Sodrî ma bi xêr dê Cemîla min, Cemîla min. Serê Sodrî ma bi xêr dê Cemîla min, Rojana min. Ez o sono xatrê to kê Cemîla min, Cemîla min. Ez o sono xatrê to kê Cemîla min, Rojana min. Çenê findê payîz bero Cemîla min, Cemîla min. Çenê finde payîz bero Cemîla min, Rojana min. Ez çineno tu tapul ke Cemîla min, Cemîla min. Ez çineno tu tapul ke Cemîla min, Rojana min. Em payîzê qebûl nakin, hêj payîzê re heye. Bihar e, wextê xwînkelê ye. Wala meriv parikî sist e. Ez dibêjim vêga bawişkan deriyê devê we her tim dixe. Ê me jî car bi caran lê belê ev jî tam jî di vê esnayê de dikevin dewreyê. Em dibêjin şiyar bin, rabin ji ber vê yekê Pervîn payîz got ya di strana xwe de. Em dibêjin na na hêj payîzê re heye. Wey vê biharê dilê we de jî wê biharê wan kulîlkan wisa Şîn bike bira şax bê dayîn. Em dibêjin roj baş were bînêrên me, temaşeger, mêzekarên me yên bi qîmet, ezîz û xoşewîst û delal û bedew. Ew li vê derê dîsa em ê du saet, seranserê du saet bi hev dû re li gel mêvanê min û yê qîmetdar em ê bi hev dû re rojeke xweş îşala ji we re bidin destpêkirin. Em ê ser çi biaxivin? Tabî malbat, aîle. Fêka hûn jî li hundirê mala xwe belkî çaxa ku hûn me sey dikin li ber we belkî çay we, belkî qehwa we, Hindî bi çawayî hûn dest bi rojê dikin ez nizanim yan jî xurînî dikin yan taştê. Çawayî hundirê mala we de wek aîle, wek xwişk û biratî, wek zar û zêc, gede ew têkilî çawa tê afirandin? Yanî em ê behsa vê yekê bikin bi kî re? Bi akademîsyen Dixtor Îsmet Kaya re. Gelo mektebekî jî vekiriye li ser vê yekê? Wek ji bo malbatê, aîleyê bi rêk û pêk meriv çawa bi hizûr û aram bi hev re Newsa mamoste yanî çawa meriv entegreyê malekî dive ji nişkeve du însanên ji hev cuda cuda tu eleqa wan bi wan tune ye û ji nişkeve malkî wek ava dikin û dibêjin haydê em entegreyê vê malê vin. Em ê çawa bikin? Em ê behsa vê yekê bikin. Xêr hatî ser çava re hatî. Ser çava çavê wê neyşî bû pir sax bin pir sax bin. Ez pir kêfxweşî bûm. Ez jî gelek gelek kêfxweş bûm. Gelek pirs û sual û pirsyarê min heye. Ez ê werim vir de. Pervînê Şêrînê tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Pervîn pir şiq e îro. Spas dikim. Gelek spas. Ewsa. Tu ji wayî. Ay gelek sax bî û Atakan vê derê ye. Atakan jî dîsa bi hemû hosteya xwe wisa li tembûrê sazê dide xêr hatiye ser çava re hatiye. Baş e baş e. Tabî bê mesela min goya Pervîn tu pir şiq bûyî. Îltîfat, gotinên xweş di aîleyê de jî pir muhîm e. Ne wisa? Em xwe pirî caran ji van tiştan mehrûm dikin. Em hindî hîn û hevdû bûne ya em elimî elimî ne. Ne wisa mamoste? Em dibêjin ê ji xwe hindî ew diya min e, bavê min e, ew zariyê min e, ew xwişkê min e, birayê min e. Çi hewce ye ji xwe em her roj hevdû dibînin. Lê belê çiqa gotin xweş bin, ne wisa? Gotinên xweş wek bihara dilan e em dibêjin ya. Ew qas tesîr li serê dide. Heh, mesela me jî îro ev e. Ji bo ku xaniyek, malek bi aram, xweş. Wextê tercîhên me wek em çi mesela di pêşerojê de siberojê de em wek şiklekî çawa digirin hê di wî hundirê malê de xwe dide xuyakirin. Ne wisa. Ji ber vê yekê pir muhîm e. Ê haydê vî şeklê em dest pê bikin. Em ê behs bikin ji xwe aile çawa meriv diafirîne, çawa digihîjine wek aileke baş. Em ê behsa vê yekê bikin lê beriya vê yekê mekteb min got tiştekî guncaw e bala min kişand. Li Diyarbekirê te dest bi vî îşê kiriye. Kav projeyekî çawa ye kav pêşî dixwazim em behsa viya bikin. Vêka miraq dikin ez vê bînê rê me dibêjim mekteba aileyê çawa ye? Em nêzîkî 10 15 sal em diçin pirî ciya konferansa didin. Piştî ku em bêjin wê perwerdeyê diqede dê û bav tên cana jê divên em ê bi zariyê xwe re çawa biaxivin em bêjin pirsgirêk di nava min û xanima min de heye, di nava min û zilamê min de heye, ez û zaroka em nikarin wan ji înternetê dûr bikin, telefonê wan nikarin ji destê wan bistînin, dersê xwe naxefitin. Min dî wisa pir pirsgirêk hene di nav malbatê de û bi rastî tu wexta dertey rê jî ji bo erevê ehliyetkî didin te, cuzdankî didin te feqet ji bo zewacê kes ehliyetkî nade me. Tu wexta dixwazî çi bi yekê re zewicî ji ber wî qasê ew ê ku te got jineka û zilamekî pir di nav wan de firq heye evana ne ji hev in cana jî ne ji diyarê hev in. Çanda wan, hemû tiştê wan di nava wan de ferq heye. Digihîjin hev, cana jî meriv diya xwe li hev dinake. Ev jin û mêr heta divê bi kurmancî heta me xwe nas kir, me emir derbas kir. Hê xwe nas nekirine, nikarin êdinê jî nas bikin û kes jî ehliyet nade vana dikarin rehet bi hev re bizewicin. Pir hêsan e yanî, zehmet nîne. Ji nişke ve bi tevî wan xeyalan, wan armancan. Ne wisa? Ew dibêje ez ê dinyayeke awa bi tevî wê malê. Jiyaneka nû, rûpeleka nû dibêjin ya tertemiz yek yenî wî sayfa. Gelo Bi wê cewetê ne wisa tev digerin, wisa diçin. Ê lê belê îca. Ew ê jiyaneka nû dest pê ke gelo tu amade yî ne amade yî ji wê jiyanê re? Pirê cara vî tiştê hanê ji xwe nepirsiye. Yanî ji bo ku tu bibî zilam, ji bo ku tu bibî bav çi lazim e? Hewî qe nefikiriye ji bo ku tu bibî tu eceb tu amade yî ji bo dêbûnê. Yanî Xwedê Teala wî zarokî bide te tu amade yî. Hemû kes divê em dixwazin em wî zarok çêkin. Qe kesî nepirsiye. Em pirî cara ji dê û bava re divên ya hûn amade ne û qe fikirîn. Mesela hûn rûniştin we ji hev re got em îndî amade ne. Kêmasiya zarokî di nava jiyanê de heye. Ez dixwazim zarokî mezin bikim ji wî jî hazir im. Û Xwedê Teala vî tibîetê ku daye min ez dixwazim bi kar bînim. Ez dikarim jê hez bikim, dikarim wextê xwe bidimê, bi ser perwerdeyê dikarim xwe pêş da bivim. Ji bo zarokê ez amade me yanî. Gelo qe viya nefikiriyê ji ber wî em bêjin pirsgirêk ji xwe di nava wan de heve ku zarok tê vê pirsgirêk daha zêde zêdetir dibe. Gelek bi tramvayan tiştê ku hatiye serê wan ew jî zarok bûn gede bûn çimkî. Di wextê xwe de di ser dema xwe de tiştek ku hatiye serê wan hê serrast nekirine. Ne wisa? Saet xweş. Di ser dilê xwe di hişê xwe de hê di wiya serrast nekirine ew çin sebiya gedeyan. Erê. Îca mamoste gelo ew viya çawa fehm bikin mesela? Yanî ez eceba hazir im amade me bibim dê bibim bav yanî ev kriterek tiştekî heye yanî rêyek heye ji bo vê yekê? Ev jî Pirseke pir xweş bû. Ya hakete heta meriv xwe nas neke, cana jî hemû kesî re xeber din, mamoste divê em yeka çawa re bizewicin? Ez divêm yeka ku tu çawa tê pê re bizewicî jê zêdetir gewge yanî însanka layiqa min, keçeke layiqa min ya lawikî layikê min ez çawa bivînim? Eceba ez layikî tişkî çawa me? Meriv ya pirs daha pir baş e. Eceb min xwe nas kiriye yanî ew ê ku te pirsî ez amade me. Yanî min li ser jiyanê xwe çiqa nas kiriye? Ez ji malbatê re çiqa amade me? Ez zarok re çiqa amade me? Ez pêşiya xwe dibînim yanî bi alê karê xwe de, bi alê psîkolojiya xwe de, bi alê malbatê de meriv hêz dike ku meriv çiqa amade ye. Yanî bi alê hîssî na, bi alê mantiqî gerekî meriv lê binêre. Gelo min ji yekî hez kir ez hindî pêr bizewicim? Na. Gelo mesela ji bo zilama vê bi taybet ya ji bo keçika jî meriv dikare bêjin di modern vî wextê modernê de meriv dikare îşê te rûniştiye yanî alê ekonomî de em bêjin pir pirsgirêk dertên. Gelo sivê ro tê dikarî ji bo xanima xwe ji bo zilamê xwe ji bo zerî xwe hinek tişta bikî ev ya muhîm e. Û bi alê hîssî de Tu amade yî, tu dikarî mesela tu di merkeza jiyanê de xwe bivînî û ji hemû tiştî ji bo hebûna xwe bivînî, ev pirsgirêka mezin e. Gelo tu dikarî fedakarî bikî ji bo jinekî, ji bo zilamekî, ji bo zarokî? Hinek hene mesela nikare ji diya xwe bixetin. Hinek hene ji malbatê xwe hinek zilam hene hê jî zarokê diya xwe ne. Ev tiştê xweş e feqet. Hindî hewcê tu bibî zilamê jinikî tu hê jî zarokî yanî gelo tu amade nîbî hinek dê jî bi taybet naxwazin zariyê wan ji wan bixetin. Ew jî naxwazin zariyê wan mezin bibin. Ev jî meseleyek pir muhîm e mamoste tu tiştek gelek baş mesela heqet jî yanî dema merkeza Vê problemê em lê dimeyzînin. Dê bav wisa mezin dikin zarê xwe dibêjin weka ku me ve bizeliqe. Yani wisa tam navêjin aşkere navêjin. Erê erê saet xweş. Lê vê bi veşarî bi dizî dizî yani tiştekî wisa bi wek manipüle dikin. Erê. Ez raste rast bêjim manipüle dikin yani. Aynı wisa dikin. Aynı wisa. Nişkeve dibêjin ya te herî ez ê çavim awa ye ez ê bêkes bimînim ew ji xwe em tenê man awa. Ez pir wisa ber wan jî dikevim rast e. Yani çimkî ew jî wisa mezin bûne, wisa elimîne û li wan wisa rûniştiye. Yani divê acaba em ê tenê bimînin. Çimkî emir bi emir bi fikar dibin yanî tirsin, tirs li ser dilê wan peyda dibe. Ew tirs acaba kî ye bel dora me ne wisa rast e lê wekî din ev tu dibêjî xeletiyek mezin e ne wisa ye? Xeletiyekî mezin e. Yanî çivîk ew Xwedayê Teala wisa xulq kiriye ew baskê wî Kapasîteyê wê heye ku bifire. Çivîkê bike ku bifire. Ku wexta ku hat ê te ji wexta ku nat neyê te. Yanî tu bikî nekî yanî tu baskî wî jê kî baskî bişkînî endî ew çivîk ji çivîkayî dertê. Ya em bêjin hetanî 20 salî 30 sal erê ew zariyê te ye heta emir heve zariyê te bi te re ve. Feqet wexta firinê hat ya wexta ku bifire wexta firandinê hat gerek tu bêlî ku bifire. Baskî bişkî kêrî te jî ne kêrî însana jî ne. Yani gerekî bive bav, gerekî bive dê. Bi taybet hinek dê. Me gef meqesin wallah te gelek xweş îfade kir. Gef meqes hem tehdîd Dê tiştê ku ji bavê xwe diya xwe bistîne, hewceyê ku bistîne tam nestîne, ew hissê ku kê maye dike ku ji kurê xwe bistîne dê. Yani tiştê ku zilamê xwe nestendiye, tiştê ku ji bavê xwe nestendiye, divê ê min e, min mezin kiriye, vî zilamê ê min e, herî ê te, yani wexta here bi jinikê re bizewicî jî ê te. Fakat gerekî bêrî bifire. Ev tişkî nî jî hat bîra min. Yani me got ev çiqa çima mijareke pir muhîm e, çima mijareke weka cuda ye. Canê jî zaroka tînin ba me, divê mamoste pirsgirêkê me ser mekteba wî, ser têkiliyê wî însana li me godarî nake, bê edeviya dike. Em zarok re hingî diaxivin, tu dibînî zarok pir pir tişkê xweş dike yanî. Bi eslê xwe awê ku dê û bav dê wisa nîne. Yani terbiya wî, edeba wî xweşik e. Tu dibînî pirsgirêk di dê de ye ji di bav de ye. Yani xeletî ê ku dike dê û bav e. Min ji dê re got ez hewceyê ku bi te re em seans kî, em te re rûnê, em xeber din. Hem mamoste got ku tu dixwazî ku tu divê kêmasî were ez werim. Yani dê jî Xwedê ji dê razî be hat. Min bi dê re xeber da min dî ku ê dê jî travmaya wî ji bavê wê maye sarî. Ji ber wî cara jî ez dibêm wexta pirsgirêkê xwe min çima got gerekî em hemû kes xwe nas bike. Wexta ku te xwe nas nekir pirsgirêkê te xeletiyê te digihîje zariyê te, zariyê te digihîje tornê te. Heqîqeten pirî pirsgirêkê me ji kal û pîrê me ve digihîje me re. Mark Wulîn heye. Mark Wulîn navê Pirtûka wî bi te dest pê nekiriye yanî seninle başlamadı bi tirkî. Kitabeke jî meşhûr e hê nevegerandine kurdî bi tirkî seninle başlamadı. Li ser epigenetik xebitiye yanî em bi tirkî divên kalıtsal aile travmaları. Yanî bi genetikê meriva pirsgirêk çawa digihîje meriva. Di nav malê de hinek tişt veşartî dimînin. Em bêjin di nava dê û bav de hatine xeberdin feqet ew zarok ketine bingeha zaroka. Ew zarok bi wan travmaya mezin dibin, ew xwe nas nekin, tedawî nekin, dernexin rastê, dernexin holê, ew wan travmayê digihîjin zariyê wan jî. Wexta zewicin digihîjin zariyê wan jî. Yanî meriv bibêje bi me nehatibe destpêkirin hin tişt. Yanî wisa jî dibêjin ya eger tiştê zarokatiyê de Çi hatibe serê meriv, meriv mezin be jî meriv dîsa eyniyê divêjin ya. Erê. Yani wisa be em ê çi bikin? Em tiştek nekin. Ji xwe em zarok bûn çi bin em ê wisa jî em ê wisa jî berdewam bikin. Yani ew jî eynî wek mantiqa wî Ew xwe lê dirêne. ew ne rast e. Baş. Erê. Wisa be min kî sûcdar bikin? Mesela yani Li ev batı problem. psikolojisi psikolojiya derva em ê dibêjin. Divê li ser zarokayî pir dimîne. Yanî zarokatê te çi ve ew dertê pêşiya te. Fakat ê me û mizinê me û berê divêjin bi rastî dînê me jî divêje tu dikarî xwe biguherînî. Yanî. Tu di heftê xwe de çi vî, tu di heftê xwe de mecbûr nînî ew vî. Heqîqeten cana jî meriv însankî guhdarî dike, meriv pirtûkî dixwîne, meriv bi yekî re dertê rêkî, meriv bi temamî diguhere. Yanî tu divê wele ez zindî wisa nafikirim, ez wisa hês nakim. Ji ber wî qasê hanî gerek meriv bawer bike ku çewra meriva ser meriva pir tesîr dike. Dê û bavê meriva ser meriva pir tesîr dike, tiştê ku meriv dixwîne tesîr dike, xwende yanî meriv. Tabii bibe nebe mesela yanî tenê ne wisa tevgerên me jî tenê ji hêla derûn yan jî tercîh wana na hereketê me jî carna meriv porox şe dike meriv dibe a pîrka min jî wisa şe dikir yan jî wisa çaxa wisa hin hereketan çav dişkîne mesela bê hemd wisa ew dibe dibe a kalkê me jî wisa bûye yan jî bavê kalkê me wisa bûye ha dayê ca kalk û pîrê me înşallah toqa însana nexistine stûyê xwe wele ji wan dera da were berdewam be çû ji me va ne wisa per wey dayê demek yanî wek çîroka aile malbat sax tev meriva tev eleqedar Tev tesîr dike meriv dikare xwe jê xelas bike feqet pir zehmet e yanî wexta tu gul kîvî tu li kîjan erdê mezin bûvî bîna wê erdê hanî digihîje te heqîqeten digihîje te bi perwerdehiyê bi hevala bi xwendinê tu dikarî xwe pêş da bivî qet'iyen pir tesîr dike. Heta ez dikarim bêjim 70% meriv dikare xwe biguherîne. 70%. Feqet 30% tu li kê derê mezin vî tu lawkê keçika wî erdê hanî, wî warê hanî. Yani meriv populer e ya din vê qedera te ew erdnîgariyê coğrafyayê tu li kê derê mezin bûyî. Saet xweş gotinka pir mezin e. Heqîqeten gotinka pir mezin e. Tabii wextê înternetê de endî vî esrê hanê jî esrê berê nîne. Tu hemû tişta dibînî yanî mesela endî keç keçê gundê xwe tenê nînin. Yanî bi Hollywoodê mezin dibe, bi Amerîkayê, bi Koreyê mezin dibe, bi muzîkê wan mezin dibe. Yani İbn Haldun wexta ya çend sed sal berê gotibû xebera wî înternet tune bû. Fakat meriv dikare endî mêjiyê xwe biguherîne. Em bêjin pir zû zarok mezin dibe wek berê nînin. 5 salî, 7 salî sualê ku dipirsin Mêjiyê wan pir zû fere dibe, zû pêş da diçe. Ê wek berê nînin yani indî evî gotina hanî rast e weka berê rast nîne. Ji ber vê awayî vêga behsa jiyana modern nûjen dikî di vê serdemê de wek zewac jî pir zehmet bûye indî. Indî tu zewicî yanî ji vî awayî dibêjim tu zewicî tu bûyî aileyek malbatek tu wisa dibêjî ca berdewamiya wî pir zehmet bûye. Zû dev ji hev berdidin tu zanî ji xwe. Faktor pir in. Em ê behsa wê jî bikin. Lê mesela me berê xwe daye ku çaxa wan tercîhan me gotiya piştî xeyalan tu dibêje hadê ez viya viya re têkevim rêyekî awa viya. Tiştek wisa heye li gor derûnnasa wisa dinirxînin. Mesela dibêjin zarok heta çar salî kîjanî pir bibîne mesela keç be jin be zilamkî bibîne yan jî bereva jî vê yekê çiqas wisa wek dişibin hev wan însana bibîne çend heba piranî çi Wana tercîh dike. Yanî ê ku dişibin wan însanan wek kesayet, wek wek tevgerên wan ez bibêjim fikrên wan, hereketên wan diçe aha diçe wan dibîne. Tiştek wisa rast e mamoste yanî wisa be yanî divê zarokatî pir muhîm e. Yanî alê rol model ji wexta Xwedê aleyhê wan xuluq dike heta heft salî bingeh Tiştê ku dimîne divîne di dinyayê de tiştê ku guhdarî dike û divîne temamî qeyd dike. Û divê ew heft salî heta heft salî çi heve ew e hetanî heftê salî ew dewam dike tekrar dike. Ji ber wî temamê zanyar li ser heta heft salî disekinin. Ew dema heft salî. Min jî heta çarî Çima mêjî 80% temam dike. 8% mêjî pêşbûna xwe temam dike. Îndî ew dibîne 20% mîne tu dikarî wî pêş da bivî. Em ê bêjin ew ê bawer bike neke ew ê ji kî bawer bike. Ew ê gergo wêrek vê yoxsa newêrek vê. Ew ê hiz bike ne hiz bike. Vana temamî ehlaqê wî, edeba wî, hizkirina wî temam di mêjî de cî dikirin heta heftê salî. Em bêjin wexta digirî diya wî bavî wexta werin alîkarî bivin dê û bav li ba lêvin ha divê ez wexta tişkî bê serê min diya min û bavê min li ba min in em bêjin indî krîz dernayê yanî bawer dike bawerî rû dinê. Feqet wexta ku digirî dê dev jê berdave dê em bêjin bi telefona rabe wexta here bêje te rihê min qetand bawer dike ku yanî mêjî Xwedê Teala wisa xulq kiriye wexta ku diya te ne li ba te ve hewceyê ku tu xwe jiyanê bigirî li piya bigirî. ku ji diya xwe jî bawer neke tu ji kî bawer bikî? Yani mêjî bi xwe bi xwe dike ku tu jiyanê bigirê. Ji ber wî têndî bawer nakî însana re, tu dîwara çê dikî dora xwe psîkolojiyê de. Hemû tişt bi vî awê hanê bifikirin hetanî heft salî wexta ku tu pêr xweş biaxivî ew ê xweş biaxive. Wexta muzîkê xweş guhdarî bike, wexta fîlmê xweş guhdarî bike. Ji ber wî em divên bi xatirê Xwedê ji xwe ê were bi texmîna min de. Tew ê me mamoste ca hema xebera vedikin û siyaset û hê piç Binê divê 10000 200,000 200,000 hetanî bilûx heta bilûxê yanî heta 14 salî hat lêkolîn hatine kirin zarok temam nêzîkî 10000 hev xeberê şiddet temaşe dikin. Wî hezre hanê bikin. Em ê bi çizgî fîlma bi xebera em hiqûqa reca dikin xatirê xwe li bazaroka xebera godarî nekin. Yani divînî dê û bav xwe henda dikin. Wan dizî hanê temaşe dikin. Zarok jî tev dikeve binî. Belkî cana jî te dîtive em bêjin bi xat bi xatiyê wan re bi xalê wan re tişkî xeber din. Te divînî zarok pêra pêra ket navê çar salî sê salî Divê wa wa tu divîn tevekî qeyd kiriyê. Erê. Ya jî em bêjin tu bi wê re derketî rê. Tu divîn Behrek bê binî ye yani. Saet xweş qîza te divê dayo. Lewhaya vala digote ya. Çar salê herê herê. Erê. Dayo te bi bavê min re wiha wiha xeber dû. Tu divînî o ji miştê te ve hişê xwe nede tevekî qeyd kiriyê. Li rast e. Yani em jî hêvî set rica dikin. Yani ge zarok tev bûne polîtîk. Yani ba wan hingiya diaxivin, hingiya diaxivin ew bi xwe bê hemd ew jî jiyana wan jî bûye ew hatin dibînî ew tiştekî divê dibêjim ya ew çi bûye ji vana van zarokan ne wek zarokan e. Êra Pervîn vêga me behsa ew kê kir xeyala kir dest bi rêwîtiyek wisa nû ye nûbû nû ye me got ya di heyatê de yan tiştekî qonaxeke pir pir girîng e wek zewacê de. Hûn çawa ketin rê dû tac? Li cem tac dibêjî? Erê ha. Em ê li Iraqê du dîtin yekemîn defa û ew wext ku TRT 6 hebû. Niha jî li vir bi hev re kar dikin. Tesadufekî pir xweş bi rastî. Erê. Hev du nas kirin û mamoste li serî de got min bi çi layiq im. Ew sual cewaba xwe girtim. Tac hebû, li cem tac hebû giştî. Oo, Pervîn bi ehliyet bûye wisa be. Neyse, ta vallahi baş. Ew xwe zanebû muhîm e, ne? Hîs jî muhîm e. Bawer kirim bi rastî. Gotim pêşeroja min de ew kes dibe hebe. Ew jî wa got. Ew jî wisa got. Qerar dan. Zewicî. Ji xwe li hevkirinî ne. Erê. Yanî tu jî qirarkî didî, ew jî qirarkî dide. Tê ba hevdû. Wek resmiyetê de û dibêjin ya wek tiştekî mehur dikî, îmze dikî, wek peymanekî adeta li hev dikî, bi vî şeklî dinirxînin. Wek ji hêla hêst ve jî wisa ye. Tên cem hev, li hevdû mêze dikin, dinêrin bi awayekî hindî xêr ne heq, baş be ne baş be. Hêst pir serdest ve çû. Saet xweş. Ne sabah. Saet xweş. Ev jî muhîm e ha. Gere di wê dengeyê jî meriv bizanibe. Bi hev re pir xweş çi bi hev re heqîqeten. Yanî ku awê ku te got hês dil ku dil cî negire qet'iyen mem nikare pê re bizewice. Yanî temame mehremiya te te jiyana te temam bi wê keçê re bûyî lawikê hanê re ye. Ji ber wî gerekî dil bêje herî. Feqet dil tenê cana jî em ji ciwana re divên dil wexta got herî Tenê nave yanî em bêjin pêşeroja te tu bi malbata wê re zewcî em bêjin alî ekonomîkê de hinek tişt hene wexta vana rûnenê bi mêjî de rûnenê ji ber wî em divên bira dilê we jî hez bike feqet bira kaptanê wî serok bira mêjî ve ew çax wê gemiya hanê xwedî hez bike ew ê ava bike yanî ew ê jiyana we ava bibe yanî. Rast e hem bibin kaptan yanî wê keştê hem jî bi hevdû re car bi caran te here. Newsa dumen dibêjin ya wek kaptan. Ge tu ge zilam a wisa jin. Herî baş rêwîtî. A rêwîtiyek xweş bi hev dû re. Ê baş e baş e. Rêwîtiyê ji bo wê rêwîtiyê jî eşq û jiyan û heyatê bi muzîkê de hîn xweştir dibe. Em ê jî bimeş. Weka ku em ji keştiyê me ji xwe pişt me behre ye. Newsa kek bakî derênerê me wela pir xweş çêbiye. Em ê jî weka ku li keştiyê bin ji xwe re. Em ê binê pirê de derbas bin tevî dengê wê. Ew stran jî baş hat niha were rindê. Werin bi hev re biçin rêwîtiyekî xweş. Haydê rind no bicivin. Ez heyrana bejna ziravim guharê bi guvo. Were rindê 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 rind rindê go. Ez heyrana bejna ziravim Guharî bi guho. Ger ez rinda xwe birewînim, ger ez kewa xwe Kesek tune ji min şîbo evînê hebo Ger ez rinda xwe birewînim Ger ez rinda xwe kesek tune ji min şîvo evînê hebo Were rindê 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 rind rindê go Ez heyrana bejna ziravim Guharê bi guvo Were rindê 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 rind rindê go Ez heyrana bejna ziravim Zêrî bi stûvo. Saet xweş, saet xweş. Gelek spas. Ego bejna zirav re heyran em jî divên ji dengê we re û huneriya we. Wey spas xweş. E tabî mamoste bejin zirav be o pişkî delal be a tamam divê ez bi re bizewicim ev divê krîterê me endî tev ev bûne ne wisa. Em çiqas şikil hez dikin. Hema dîmen çawa be dîmen ciwan be tamam em divên tamam em viya re ya ji va re bizewicin. Yanî ev çi ye? Çima ev ji ber ev ezber heye ji ewil de? Ew jî dîsa me gotiye gen her tim wek faktorek wisa tiştekî pir muhîm e yanî wek krîterekî muhîm e. Çima? Dibêjin ya sebiyê me çêve qere ew ê lê here li wî here xweşik ve çi ve. Çi ev mesele çi çima em vî şekil tev digerin? Wekî din mesela me behs kir ya me got hês wisa ser serdest be em dibêjin ya em biceribînin ha em bizewicin nebû em ê dev ji hev berdin. Wisa endî wek sivik dibînin vê saziyekî ye saziyek muhîm e zewac bi vî şeklî mesela dest bi rêyek dikin dibên ji xwe em dev ji hev berdin. Ya ev çima wisa di jiyana modern de tiştek wisa vêga heye ji ber vê yekê pişkî dev ji hev berdin. Yanî bi şekil bi rastî em hindî di esra şekil dane ev Tehlûkeke pir mezin e. Ê pirî bi televîzyon û bi înterneta bi şekil dixin çavê me. Yanî wext her wekî ku tu çiqa xweşik vî tu hoqa heyî, her wekî ku tu çiqa mezin vî, tu çiqa zengîn bî, dewlemend bî hoqa heyî. Kes li hundir narêne. Em bêjin dema berî te çiqa xwe diveşart hoqa bi qedr û qîmet bûyî. Yanî hem fîzîkî anlamda bi mana fîzîkî hem jî bi mana manevî. Wate te çiqa xwe diveşer tu hoqa hebûy. Feqet vî zemanê me de çiqa xwe nîşan bidî, çiqa reqlam bikî, çiqa xwe derxî pêş, hoqa bi qedr û qîmet divî. Ev jî xeletîka pir mezin e. Mamoste çi ji dan got derxî pêş aciz bî ew jî qehriye. Erê erê. Neyse. Çima canê jî tu înternetê de dibînî em bêjin yanî bi kurdî dibînî ku 5 quruş nakin yanî. Bi şeklê xwe tu dibînî bi hezara keç kur law li dû wan diçin. Halbukî hoqa însanê bi qedr û qîmet hene li ser mijarekî lêkolîn kirine. Tu dibînî sed hev lê temaşe nakin yanî li alî bernama jî tu dibînî dîziyê ku li Tirkiyê tên godarîkirin tên temaşekirin hoqa bê yanî bingeha wan de tişkî tune berra dayîne û em bêjin zirara wan jî heye. Feqet hoqa bernameyê xweşik hene tu dibînî xelk temaşe nake yanî kalîte di vê zemanê hanê de li paş maye. Ev zirareke pir mezin e di vê esra hanê de moder yanî em di vê vê modern wextê hanê tiştê herî talûke ev e. Çima awê zewacê de wexta tu bi însaneke wisa re bi însankî wisa re derketî rê Tu dibînî ku tu di rê de nîvî mayî. Ji ber wî em bêjin ji hev diqetin. Li ser zaroka li. Lêkolînka pir mezin hat kirin. Çi ew lêkolîn? Zarokê herî dibistanê de û di jiyanê de ê ku pirsgirêk hene di jiyana wan de ê ku em bêjin alî psîkolojî de alî ezbûna de alî mektebî de problemê wan hene ê ku dê û bavê wan dev ji hev berdane. Temamê hevalê me jî em bêjin mamoste wexta em xeber didin tu carna jê dinêr tu divînî kîjan zarok dê û bavê wan dev ji hev berdan hoqa problem hene di jiyana wan de. Ev tiştekî muhîm e yanî te got endî rehet bûye. Ji ber wî em divê hê xwe nas bi xwe nas bikin ji ber dev ji hev berne heta ji we hev dev ji berne em ne. Tiştekî xeletî heye em divê ku wexta ku çênebû bira dev ji hev berdin. Ama em divê şûna ku ew ê xerab ve bira çênebe bira biqetin na em vîya ji kesî re tewsiye nakin. Yanî van zarokê ku hûn bivînin tiştê ku em divînin pirsgirêkê ku di jiyana wan de ye di heyatê de psîkolog jî nikarin bêjin yanî. Ev Tişkî wisa gelemperî em dizanin bi temamî tevayî em dibêjin ku çê ne û bira dev jî be hev be na. Heta ji wan ve bira dev jî hev bernedin. Fakat Heta dibêjin nava 5 sala de piranî dev ji hev berdan. Salê krit salê krîtîk hene 5 sal 7 sal heta 17 sal hene. Wow 17 sal yani çi bikin dî. Maalesef ya maalesef Mixabin salî wisa krîtîk hene heta emir heve talûke ye ji te re bêjim. Her tim di nav. Ji ber wî em divên cana jî ew sotikê agir ku meriv pê re bi hev re digire. Erê. Cana jî tu westiya yanî bira ew pê bigire cana jî bira ew pifkê tu pifkê bira ew agir geş be. Êdî di cana jî ditefe heta ji we heve heta ji ya heve gerekî hûn pifkinê ew hurmet. Mala me xera kir te got agir te bêje av wele wisa Ne ew agir te ew bêje aştan ew bêje aştan. Ew agir ew muhabbet ew em ji wê agirê em em divê dişibe muhabbetê hêdî hêdî pifkin bira netefe. Ez divê wê hisê berê ez indî his nakim wek berê tu ji min hez nakî. Yani divê ki ew agir tefiye yani ez ji ber wî ye divê. Fakat tişkî talûkeyeke dinê jî heye wexta minaqeşe heve di nav malê de ew jî weka dev ji hev berdinê zirar de zaroka. Ji ber wî em divê heta ji we heve bi xatirê Xwedê minaqeşe nekin. Ji ber wî heta ji we heve şikir bikin. Heta ji we heve pirsgirêgî nava hev em bêjin ew herin ji yekî alîkarî bira alîkarî we ve bixwînin bira mezin têke alîkarî we ve tişkî bikin ama wê ji holê rakin. Wê minaqeşe ji holê rakin. Yani çareseriyekî jêr bivînin feqet bira minaqeşe çêneve. Wexta minaqeşe çêdibe zarok nikarin em bêjin ezbûna da mekteba da serkeftine bikin nikarin xwe hêsî pêş da bivin nava wan hevalê wan baş nave mêjî pêş da naçe. Heqîqeten mêjî pêş da naçe. Yani bifikirin her roj dê û bav ser tişkî minaqeşe dikin. Mêjî mêjî zaroka ecêb e. Divê ji sedema min de dê û bavê min ji hev hez nakin. Ez zirarê didim vê malê. Di vê malê de ez zêde me. Ji ber wî mêjî wek pirî pêr eleqedar dibe nikare pêş de here. Nikare akademîk, nikare hêstî bi alê jiyanê de tişkî nikare hîn bibe. Yani mêjî gerekî fere be. Tişkî wisa Xwedê Teala mêjî çêkiriye, mêjî wexta hezkirin heve, wexta di nav malê de muhabbet heve, ferayî heve mêjî pêş de diçe. Rast e. Yanî tama devê meriv jî xweş dibe. Eh, tama devê meriv bi tiştekî din jî xweş dibe. Mamoste vêga tu bêjî çawa yanî bi cegerê meskenê bav û bavê min meskenê me teva Diyarbekirê. Tu zanî ceger pir meşhûr e. Wele ez li wê derê bûm. Ka mamoste di hişê xwe de diqewlîne dibêje canan çi ceger çima. Xwedê ez li wê derê bûm. Ha ha em ê îja herin vêga wirê seykin. Ya Pervîn jî ji Diyarbekirê. Bes em ji bêr kir Pervîn Pervîn erê ne cegerê me ye. Hadi em herin meskenê me. Hadi biçin. Em herin hevalê me eger hazir be ji xwe di vê naberê de ez ê nimreyê me jî bibêjim. Ez dibêjim piştî viya Hûn ê bêjin ku çavê me dît, devê me nedît. Hûn ê ji min parikî bixeyidin. Lê belê belkî hûn mesaja neşînin. Lê belê dîsa ji ez nimreyê ji we re bibêjim. 0 506 657 53 62 bi riya van nimreyan hûn dikarin xwe bigihînin me. Bi riya WhatsAppê mesaj û peyamê xwe hûn dikarin ji me re bişînin. De haydê em harin, em harin Diyarbekir, em harin ba westê Diyadîn, ay dayê cegerekî wisa belkî we hê taştê nexwaribe, tercîha we belkî ceger be. De haydê seykin. Diyarbekir dergeye way Diyarbekir dergeye Meskenê min û te ye Çavê min riya te ye wey wey ceger wey ceger Çavê min riya we ye de werin cegerê Diyarbekir bixwin. Hoste Salih, Hoste Aydin tu li kure yî? Dengbêjê me ye walla xweş dike. Hem ji bo dengê wî tên hem ji bo cegerê xweş tên. Ne Hoste. Cana, tu xêr hatî. Çi dixwazî? Ez te çi çêkim kebab? Xwedê tabî. Kezeb heye, goştê pez heye. Wele tabî ez ceger dixwazim. Wele çi reş be çi sor be firq nake. Lê belê bira devêm agir bi devêm nekeve pir tûj xuya dike. Na na ser sera ser çava em ê ji te tûjê nekin. Wa îsote piçkî hindik têxinê. Ji xwe min îsotê din dît. Aha wele mala meriv xera dibe. Ew rakir sê heba bi xwedê camêr e. Ha ez ê awa bikişînim, tê awa bixwî, tamam. Ha ê zêde zî birar ser masê. Wala carekî da kişand. Ê min belkî sê çar cara wisa ez hewl didim heta. Quweta te û ê me yek nabe, tamam. Wey tu sax bî weka ku tîr ji kevan xilas bibe saetkî. Bi cegerê xwe bîniyase Diyarbekir û baştirîn me got hosteyê vê derê jî kî ye? Wey hoste Diyadîn e. Ay wa cegerê min jî hatiye. Ew ê behsa hem çêkirina wî hem pêşkêşkirina wî ku me bi hevdu re çawa li pêşgehê wisa hazir kirine wisa min jî emekekî da. Em ê hem behsa wî bikin û ji alîkî din ve çima ewqas tê hezkirin. Eceba kîjan baharat te we lê kiriye? Hem baharat mesela kîmyon tê de heye, kişnîş tê de heye û îsota sor e, îsota hûr e zanî û xweyê em vana gişt nava hev dixin, em lê dikin davên ser agir û bîna xweş tê tê bîna dûvê bîna dûmana kezebê jî heşê meriv ji serê meriv derdixe. Xwedê ji xwe hişê min jî çû. Min we bêhnê taqîb kir ez û hevalê xwe Ayhan me got ji ka me hera xwe bigihînin hosteyê xwe. Wey hosteyê min tu hem xwediyê vê derê hem hosteyê. Çixa wisa kêfa min hat çaxa min sah kir. Çi tiştekî xweş. Sax bû. Ê way bû 40 sal e em va îşa dikin. Berê Diyarbekir mesela berolî camiyê em dişoxiliyan wê derê Sûriyê de 84 de Sal 1984 a de me dest pê kir, me firaxa şûşt û me tirşikê da ser serê xwe, me dibirin firinê, daniyan şîşa temîz dikirin, goşûr dikirin, kezebê çê dikirin, kebaba çê dikirin. Berê xweş bû însanê me dihatin ama nanê xwe dixistin nav nanê xwe şîşa dikişandin, pir xweş bûn yanî. Ana zê dewam dike piriya Tama wî eynî ye yanî kultura me însanê me degiş nabe yanî here ku divê kezeb qewirme cigerê dixwin yanî ji goştê ji kezebê waz geçmiş nabin yanî ha. Xwe diyar e diyar e jênager dema ku em dibêjin ceger a wisa çawa tercîh dikin di taştê de jî di firavînê de jî wek sêdan dikarin bixwin. Ti serê sibê de hatî bize milet qerebalix e serê sibê xurîniya xwe tê bi kezebê dike dibê kezeb kezeb. Ew kezebê dixin nav nanê tenik nav navê sêlê û xweş bîbera tûj lê ew dikin pir pir xweş e yanî. Yanî wê derê me got me hew da me got piçkê anonsekî bikişînin de neh jî însan diçû dihat bi liv û tevger yanî nehiştin em ji xwe re anonsekî bikin. Kire şîşa levkirana te dît qerebalix e jî vê derê mileta me zehf jî ji vir tê. 24 saet yanî bi şev jî çaxa dilê min biçe ceger ez karim werim. He wela 24 saet cigerê bixwe. Lahmacuna bixwe cîger 24 saet heta serê sibê heye. Em her sipariş her kî malê bak telefona bikin em dişeynin û teknolojî ji xwe heye tamamî ew kada zî em dişeynin yanî ser înternetê zî em dişeynin. Xuriye mirê me zî hene şeş heft heft yanî 24 saet li vir kezebê dixwe. Germa cegerê têr da me wela. Me xwe spart maseyekî aha li vê derê li gel wisa bira û kekê min û ezîz û hêja em zikê xwe têr dikin. Wala we beriya min têr kiriye vêga li sihana dirênim te vala bûye û neviya min nesekinî nesa birayê min û Mihemed. Cîger bi germî xweş e yanî bi sarbûn ne xweş e yanî çiqa germ be tema wî daha xweş e. Rast e yanî rûnî û dûvî wî jî sar ve bicem de hiç nayê xwarin. Aynen were yî. Vêga saetê meze dikim saet dora 11 û nîva ye. Îja ev taştê ye, ev xurûnî ye, ev danroj e çi ye ji bo çi hûn tên? Mesela kengê te hûn ceger dixwin? Kultura Diyarbekir de yanî serê sipê jî tê xwarin cîger. Nîvrokî jî êvarkî jî tê xwarin. Yanî gora îş îmkanî mesela firsat kê bibîne wê çaxê tê rûdinê cîgera xwe dixwe yanî. Pêga hoste li ber me eynî dibê berfedimsê dibê. Ev çi ye li ber min wisa ez mirax dikim. Ez zanim viya dew e tamam dewê me gelek jî bi kêf ox gelek bi kêf e. Ja ana ev ya zî wek dewê meşkê ewk dibe kef dide kef zî de ewa weka rûnê teze û eva zî ber mesela dew dixwin ceva zî Jê hez dikim mileta me divê ala kefa dew jî bîne. Wek rûnê teze ye, rûnê malê ye. Xweş jî çêjne ser dayîn kî ewa ew jî. Tirşê lê dikin a hinnar e. Lê dikin, avê de lê dikin. Her kes xwe çi kêfa yî rûn tê de didin, rûnê sivî yaxî lê dikin, her tiştî dikin ya çawa dilê wan çawa dixwin. Ca mastê me ji kur tê? Mastê me were ji Qereçdaxê tê. Yanî gelçek de we sati zî diwênin. Qeymaxê wan zî pir qalind e. Alî Qereçdaxê ji wê tê. Yanî mala wî ava be ji xwe dide me çar pênc heban nikare bide her kesê. Masê wî zî pir pir xweş e. Em royê deyê 15 heb sati ji wan distînin. Gerçekten masê wan tertemîz e. Alî Qereçdaxê tê yanî. Hêne direm vaça berde tena bile tena bile Hêne direm va gul sar bune naqetine naqetine Ez ê ser çavê te reş û belek We tu car dila nahebîne Axim nahebîne Li gel cegerê Diyarbekir û dengê hoste Aydin. Teşekkür dikim. Zozan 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 lere zozan lere zozan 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 lere zozan kevecane Zozan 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 lere zozan lere zozan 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 lere zozan kevecane Çayı zoza bilende lere zozan lere zozan Çayı zoza bilende lere zozan kevecane Hürü hürü demeşe lere zozan lere zozan Hürü hürü demeşe lere zozan kevecane Wele me da navê dest û dev ji xwe re bûn heval ka ji xwe re ma betal hûn dibînin piştî çekerê wek adeta şûr di destê me de a vî awayî me kişand. Ez gelek spas dikim hosteyê me re yanî pir qenc bûn pir camêr bûn pir însanên wisa dilxweş bûn yanî dilê me ji li wê derê geş geş kirin hem zikê me têr bû hem dilê me geş bû. Em gelek spasiya xwe bilêv dikin. Tabî van dîmenên xweşik wisa hevalê me, kameramanê me Ayhan Yaşar û wek di montajê de jî çiqas xweş wisa pev gihand wisa bi kêf do me li wê derê jî oda montajê de jî wisa. Dîlanê girt. Hakan Özdemir hevalê min û hêja ez gelek spasiya xwe dîsa bilêv dikim wê derê. Ê tabî rejî jî li wê derê wela rejî jî min dî got kekê me bakî got wela Giyaseddîn hevalê me o rabiye govendê ser govendê me ye ew jî îro. Înşallah we jî tamekî xweş jê girtiye. Baş e min got ya hemwelatiyê me hem şehriyê me me bi vî awayî pişkî bajarê xwe dît memleketê xwe dît bîna me hîn xweş vebû ne wisa geştir bû. Geştir Îca bû. ew dengê me jê divê em geştir bibe. Haydê Ser çav. dîsa oy ser çav ser gula be em dîsa bi stranekî bidomînin. Hate ber derî min lê nenerî lê gawa ew çû min dil daye dû. Hate ber derî min lê nenerî lê gawa ew çû Min dil daye dû ew çavên reş ka ew dîmen geş ka ew bêhna xweş ka ew reng û rû ka ew çavên reş ka ew dîmen geş ka ew bêhna xweş ka ew reng û rû. Yara min bang kir ey bilbilê dîn li ser çi digrî qêrîn û nalîn. Yara min bang kir ey bilbilê dîn li ser çi digrî qêrîn û nalîn. Yara tawaya li ber çawaya ew deşt û çiya te û xweş kir bibî. Yara tawaya li ber çawaya ew deşt û çiya te û xweş kir bibî. Stranekî karîker gelek tê spas dikim gelek spas. Ey dengê we sax be dest xweş sihet xweş bext xweş. Newsa mamoste. Pir xweş e kilam pir xweş e. Te got hezkirin te got evîn di malê de ew hewa ew atmosfer serdest be hîn xweştir e te got ya muzîk te çiqa xweş îfade kir te got muzîkê ku tê godarîkirin û her ku meriv bi hevdû re mesela planekî bike. Meriv bêje rabe em herin herin ji xwe re kezmaxiyê em herin ji xwe re fîlmekî seykin. A vî awayî malê de vî şeklî meriv wisa dilê hevdû xweş bike çiqa xweş e. Hezkirinê de te bi dawî kiribû ya wê çaxê wê demê ji vir de hat bîra min. Wê hezkirinê vê yekê her tim meriv ça berdewam bike yanî heyat de teşqeleya heyatê meriv carna bi stres e carna yanî meriv wisa aciz dibe diqehire em ê ça yanî xwe kontrol bikin kam piçkî nav hundir behsa nav hundir bikin ji bo zaroka çimkî gelek tesîr dide ser wan tesîrek neyînî xirab. Heta ji me heve hurmetê em gerekî muhafeze bikin. Ew hurmet wexta diqede zewac jî diqede. Hezkirin namîne wexta ku hurmet çû. Li ser eşq jî xebatê ku hatine kirin bi temamî heta eşq li temamî dinyayê li ser temamî însana du sal sê sal herî pirayî sê salî wî Piştî wê aşxanê cihê xwe ji hurmetê re dêle, ji hizkirinê re dêle. Hizkirin ka bi kûr. Yanî wexta em bêjin aşq diqede ew muhebeta zêde ye. Aşq ji xwe hizkirina zêde zêde ye. Ê wextê ku aqilê te dewre bê dewre dimîne yanî li derva dimîne. Ji ber wî yanî. Di wê demê de qirarê bidin, biryarê bidin te kevin rê û çav. Mala wan xerab. Mala wan wey çû çû. Mala wan xerab. Yani carna jî em bêjin divê yani dê û bav 30 sal 40 sal tecrüba wan hene ceribandine. Divê kurê min vê qîzka hanê em bêjin malbatê wan ji me re nave ya jî ew ji derva keçika hanê daha xweş analîz dikin, daha xweş nas dikin. Tu hissê lê dinêrî, tu tiştê wê kêmasî navînî. Feqet ew daha xweş dibînin. Em bêjin ku derketin rê. Ew hurmet ku heve ku meriv xwe pêş de ve û bi rastî pirsgirêka gerek meriv zanive merivê çawa çareserî bike. Yanî di sîstema me û perwerdehiyê de di nava malê malbatê de em nizanin em ê çawa pirsgirêka ji holê rakin. Heyat ji xwe problem e. Heyat pirsgirêk e. Yanî Xwedayê Teala wexta ku te xulq dike heta tu dimirî pirsgirêk ji holê ranabin. Em bêjin hemû tişt pirsgirêk e. Hebûna te ji xwe pirsgirêk e. Ji ber wî gerekî hinek nêşî medin di vê civîna hanê de, di vê civakê de, di vê toplumê de meriv pirsgirêka çawa ji holê rake bi hemû tiştî. Yanî mêjî xwe em gerekî hîn bikin em ê pirsgirêka çawa ji holê rakin. Gelo em bêjin bi alî zarokê de pirsgirêk heye, hewce nake tu bêjî sedema te de ye, sûcê te de ye. Tu bi zarok re nizanî tu xeber çawa xeber dî, tu eleqedar nabî, tu naçî mektebê, tu jê hez nakî. Na. Gelo ez dikarim çi bikim? Gelo ez dikarim çawa bi zilamê xwe re, bi jina xwe re daha xweş xeber dim? Gelo kêmasiyê min digihîje zarokê min? Ez min çi kir em hatin vî vî tiştê anî sedema min da bû ev çima zarok hat vî hat em bêjin xuqa xeta wî zêde bû bi alê mektebê de çima qusurê wî derket çima digihîje hevalê xerab gelo em pêr eleqedar nabin yanî dîsa serê pir lêkolîn hatine kirin em bêjin ê bendewarî ê ku li keç û koça mezin bûne yanî ê ku soxaxa mezin dibin ê ku pir çin soxaxa hezkirina ku ji malê Hewceyê bigire nikare diçe Ji derva. Di derva. Mesela temamî hisê însan li porê însan top divê. Ku dê û bav keçê xwe lawkê xwe miz nedin porê wan, ev keç çe li cîkî xortkî divîne ji bo ku porê wê miz bide. Ji ber wî keçikî digo hocam digo mamoste digo diya min Hew qasê ku porê min miz nede telefona xwe miz dide. Bavê min digot hew qasê ku ji bi min hez nekiriye ji min paçî nekiriye bi qumandayê digire. Bi destê min re negirte bi qumandayê digire. Qumandayê televîzyonê. Ji xwe ewilî digotin şerm e. Saet xweş. E yanî ji sebî sebiyê wan çêdibû ne wisa Pervîn belkî te jî dîtiye fedî dikirin. Digotin hey na ba mezinê meriv meriv çawa bêje ew gedê me ji wan hez nedikirin. Yek ji wan hez kirine jî wisa wisa ew dibûn şaş diman. Erê. Û çawa wisa aşkere nav civatê de ji wan hez dikir. Tiştekî ecêb yani ew jî tiştekî pir giran e. Yani mesela carna jî gerek meriv li dora xwe binêre em bêjin bi heywana jî fitrî çi ye? Yani mesela heywan jî cihê heye sert in. Em bêjin carna jî şêr Bi çemastiyê wan bi diranê xwe bi çemastiyê zariyê xwe digire wan ji cîk dive cîk ji talûka wan dûr dike. Yanî ew hizkirin û acizkirin ew sînorî pir pir muhîm e, heqeten pir muhîm e. Hewce hûn jî hiz bikin, miz bidin. Mesela ser mizdanê bi tirkî divên okşamak. Wisa lêkolîn hatine kirin, yanî em bêjin ser maymûna li ser heywanê din ê psîkologkî dibîne ku li yetîmhanekî pir zarok dimirin. Ji hemşireya re dibêje zaroka dike du grûp, ji grûpkî re divê hûn ê tim û dayîm wan miz bidin, hûn ê ji wan hez bikin, wan re heneka bikin ama bi tevayî hûn ê wan ewk bidin, bidin divên çi? Bidin milê xwe erê hûn ê wan miz bidin yanî hûn ê temas bikin bi wan re. Ji grûpkî re jî divê weka berê û çawa hûn wisa be em bibêjin hûn ê nanê wan bidin wan, keda wan, şîrê wan bidin wan hoqa hûn ê binê wan de giş bikin. Ê ku tên mizdanê mirina wan pir kêm dibe. Feqet ê dinê pir ji mirin em bêjin 60% 70 bimire ji ê dinê 10% dimirin. Yani hizkirin Emrê meriv ji dirêj. Saet xweş emrê meriva zêde dike li ser hucreyê meriva li ser rihê meriva pir tesir dike. Heqîqeten mesela li ser bendewarî lêkolîn hatine kirin min carekî temaşe kir. Zarokê herê bendewarî ku divên bağımlılık bi îlaca re bi uyuşturucuyê bi alkolê ê ku pir natine hizkirinê ew mesela diçin burda. Yanî ew kêmasiya hizkirinê, ew kêmasiya. Diçin bi kurmên ne pak. Saet xweş. Ya tije dikin. Erê erê hizkirinê ew temas wexta kêm vê diçin bi wî awê hanê. Jiyan kêmasî qebûl nake. Bi awakî tije dike. Ya tê dê û bav tije bikî, bi hizkirinê tije bikî, pêr eleqedar bivî ya jî tê telefonê dest bidî dest ew ê telefonê jiyana wî tiştê din ê tije bikin. Rast e yanî bi pey alûdeyên xirab dikevin. Xerîb mixabin. Tu jî behsa vê yekê dikî. Îcar mamoste hin kes jî dibêjin ya meriv zaroka bi delalî raneke. Him nabe wisa. Gerek pişkî zor û zehmetiya jî bînin. Te goya li kuçê kolanan soqaqan te behsa van yekan kir. Ê li wan dera divê bira li wan dera bin jî mesela me got ya gere bi dê û bav re nezelqandî bin wisa piçkî azad bin piçkî bigerin dinyayê bivînin. Ji xwe tu behsa hezkirinê dikî ew dereke hanê. Vêga ew bêjin em bêjin pir ba xwe nehêlin bira piçkî azad bin ê çawa ve wisa be. Sînorka çawa dengeyek çawa em ê bikin. Yanî bira çiqas mesela bi wan re wext derbas bikin. Bira kîngê mesela ji mektebê hatin û her wekî din ketin hundir. A ji xwe maşallah ji xwe her tişt wê derê te jî. Mekteb xilas dibe dê dibêje a wela hatin dîsa. Nan didin wan piçkî têkiliyê datînin paşê şer dertê ya bi hevdû re zarok pir min şer dikin. Ya jî zarok yekî tenê be dibêje aha ez viya dixwazim viya dixwazim. Û ez dibêjim weke Pervîn jî li virê dikeve ya tê serê wê jî em ê behs bikin. Wiya çawa em ê Muhafeze bikin yani. Eslında em tiştê pir mezin naxwazin. Mesela bi hev re nan bixwin. Yanî bi hev re taştê bixwin, bi hev re şîvê bixwin, bi hev re sifrê deynin, bi hev re sifrê rakin. Mesela bira dê bi bav alê dê bike. Bira zarok bivîne ku meriv alê çawa alê diya xwe dike. Jinikî carekî qîza xwe hanî. Qîzik eynî weka sîndî bebekê. Hocam divê ders naşixule. Tewayî ji xwe genelde ji bo dersê xwe dersê wan tînin, ji bo ezbûnê, ji bo sinava tînin. Bûn derd û kilê wan bûye sinava. Yanî pirî ku ezbûnê mektebê derd bikin, ehlaqê wan derd bikin. Em ê ji xwe ma zarokan xelas bikin. Kes ehlaqê wan derd nake. Îndî dibîne ku em bêjin hatiye dibistana dawî, em bêjin sala deha lîse îkî lîse üç em dibîn. Sala sêyemîn îndî dibîne ku ezbûn were ditirsin. Min got keçê dibînî heta îro li vîna ranekiriye, firaqa nexistiye bula ewkê bulaşixê. Bi diya xwe re sifrê daneniye, sifrê ranekiriye. Min ji dê re got tu çima nekiriye? Va hocam wala got gunê min pê tê. Ê me got gunê te pê tê te her tiştî kiriye alê berpirsiyarî de alê mesûliyetê de te ti tişkî nedayî. Qîzikê ti tişkî nekiriye. Êndî ew divê ki dayo ödevê min jî tu çêke, ez bûna min jî tu têkevî, te her tiştî kiriye bedel nedaye. Wexta ku tişkî bedel nedê tu nikarî, tu nizanî ku tu mirov î. Feqet jiyan ecêb e ji te bedel dixwaze. Yanî ku jiyan behrekî ve tu serê jiyanê bedel nedî ya jiyan ew ê ortê ji te bedelê xwe bistîne ya jî wexta ku te behrê derbas kir ew ê bedel ji te bistîne. Îlla kê ew ê bedel bistîne. Yanî em nabêjin ji xwe yê feqîr rebena bedel didin ji xwe. Em bêjin mecbûrî diçin sanayiyê, diçin li wirê dixeftin, li wirê dixeftin. Pir dixeftin, mesayê wan, saetê wan dirêj e. Em van malbatê ku duruma wan xweş e û ê ku pir xweş e, ew pir zirar dîn di awê anê de. Ku zarok bedel nedave, dê û bavê wan ji wan re xizmetçî ne. Yanî em divên weka em çi bikin hûn mecbûr in bikin, wer me haniye dinyayê, hûn mecbûr in me bişînin mektebê özel û ji me re xizmet bikin. Pêka tev wisa bûna hundirê mala tev wisa bûne. Wan weke kole dibînin feqet dê û bav vî dikin yanî. Dê bav. Ji wan koletî kirine yanî. Rast e. Rol guherîne. Weka ku ew bûne dê û bav hindî. Saet xweş. Mesela ew bûne zarokê wan. Ew divên here kö derê berê wan didin kö derê dê û bav jî diçin wê derê de. Yanî wek rol guherîne ecêb bûye yanî. Ebeveyên em dibêjin. Ê te biçûkayê te tê bîra tê. Te mêvan wexta tê te alê diya xwe dikî, em bêjin livînê xwe te bi diya xwe re ser xaniya tê bîra te we radikir, we danî xorî. Vêga her tiştî dê dike, bav dike. Yanî mesela ez min heft salî heşt salî dest bi gavantiya malbata xwe kir, em çûm ber golika bi alê ekonomiyê min bi alê min alîkarî dibûn ji malbatê xwe re. Heta êvarê em bêjim em ber golika bûn. Ez şeveqê şiyar dibûm, rehmetiya diya min min şiyar dikir, min şitil av dida. Ji tilê titûnê me av dida, ji tilê firingiya bîbera wana me av dida. Ev bedel e yanî. Ez bêjim mêja şeveqê re diya mêja xwe dikir min şiyar dikir. Ez mêja şeveqê bi diya xwe re şiyar dibûm. Te fêrî heyatê kiriye yanî gotiye dîsîplîn jî hewce ye. Dîsîplînka çawan e saet xweş. Ranekeve heta saet çenda roj saetên bi bereket wisa bi xewê re ne wisa. Ew neke xira neke yanî her wekî din gelek wana de tev mesaj hene. Alîkarî, xebat, ev ya karê te ez nakim. Tu yani tu divînî hatiye zewicê gora xwe davê wirê, cilê xwe davê wirê. Ew gor jî çi mesele ye o tu ma çev jî wisa dikin. Gerekî jina wî jî bira jî. Atakan jî wisa dike nizanim. Çoraplar atılıyor mu yere Atakan? Yok ay süper. Tamam. Gerekî diya wî rake yani. Ez nabêjim ha wa îstisna hene. Em dibêjin ew gor her tim wisa li erd û xwaranê. Her tim dibe sebeb nîqaş. Yani dibêjin Yani gore tişt muhîm e binê dê wî hînê nekiriye gerekî ev dê jê re koletî kiriye jina wî jî jê re koletî dike. Kurê bavê min jina xelkê mecbûr neste kol diya te ji te re koletî kiriye binê înca ew çax minaqeşe çêdibe di nava wan de. Jinik divê yani Divê ev çi divê di riyê xwe jê dikî divê tu lavaboyê xwe pîs têlê divê. Erê. Yani em bêjin tu gorê xwe davê wirê eyv e ez diya te nîme yani. Erê ha. Ez jina te me. Ez nikarim. Divê diya min wiha dikir. Kurê bavê min jina te nî diya te nîne. Diya te ji te re koletî kiriye jina te mecbûr ne. Diya te nedixulê jina te dixule. Tê heta êvarê wek kole xevitiye. Divê ka te şîvê çi nekir? Kurê bavê min. Erê. Jina te diya te nîne. Jina te jî wek te westiye însan e law. Ayne wisa ye ji xwe mamoste te pir xweş got îfade kir ji xwe dê jî dê jî qe navêjin. Dê serê ser de wisa nekin. Yanî her tiştî re nevêjin erê wele kurê em ser çava yan jî keça min jî êndî keç kur firk nake lê kura zêdetir. Em zanin di kultura me de heyf mixabin wisa ye. Dê wisa nekirina ew jî wisa li jina xwe nedikir. Dê jî gere mudaxale bikirina. Ê zarokatiyê de yanî sebî çaxa hatina gotina erê kurê min temam tu ji mektebê hatî. Wisa berdewam dike. E e tu betilî temam were min nanê xwe bi hevdû re bixwin lê belê min bi hevdû re vî karî jî bikin awa bikin. Wisa li wan yanî rûnê wisa jina xwe jî nakin. Çerkê bi konferans kî û min dît dêkî dê jî pir zana bû jêhatî wê. Binê tebîet çawa ketiye nava civakê yanî. Koletî çawa ji zariyê xwe re koletî çawa ketiye nava civakê. Min dît dê rakiriye dehf tepsiya tabîldota ê kurê xwe jî dikişînê. Kurê wî jî li mehsê cihekî rûniştibû. Min got kurê wî jî nêzîkî 12 14 salî bû. Yani mixabin min got Abla min got eyv nîne tu wisa dikî ana. Binê vê got li Almanyayê vî, li Îswîçreyê vî, li Îngiltereyê vî, li kîjan bajarê Ewropayê vî di heyatê de zarok li Japonyayê vî zarok 5 salî 7 salî vê jî zarok radike tepsiya xwe. Wî hîn dikin. Diya te kolê te nî îndî tu mirovî tepsiya xwe bikişînê. Ê me ez qurbana te. Rihê min, canê min, rûnê. Diya te, diya te, ez qurbana te, ez kolê te. Cih ev wexta mezin divê jî jina xwe re divê gerek tu qurbana min bî. Jin jî bijî here bira diya te qurbana te bila. Di vir de heqîqeten mî me li alê Ewropayê viya nakin mezin dibin binê zarok li mekteva paxij dikin. Vêga tu li dibistanê bêjî gerekî zarok ew ê mudir ji mektevê bavên. Ew ê kiçî mê öğretmen bikin. Çawa te mehsa bi zarokê me daye. Erê ha. Yanî mixabin îro ê ku van tişta neke erê gorê xwe derdixe ez divê em ser gorê pirsekin çima yanî tu li otelê nî kurê bavê min jina te ye yanî sepet li wirê ye ji Xwedê bitirse here gora xwe bavê sepetê. Cana jî bi jina xwe re rûnê bi sifrê deynê, sifrê rake canan re herro herro bike. Bira zariyê te bivîne meriv ji xwe zarok bi vê tebîetê heye. Binê em divê xatirê xwe dê zilamê xwe hînî bulaşixê bikin. Bi tirkî çi ye bi kurmancî çi ye bulaşix navê kurmancî heye bulaşix. Firaxşo. Firaxşo erê. Zilam ew ê nikaribin tam deynin feqet Divê jinik tê divê te çi biçim daniye ka me wisa na hêdî hêdî bêje maşallah te çi xweşik daniye lê belê te tevfîk awa dê daha xweşik e wî teşvîk bike. Zimanekî helû Erê erê. wisa xweş. Ji xwe mêrik ji sala carkê hatiye tu jê kiriye. Here wî paçî bike bêje ez qurbana te çi zilamekî. Wax Pervîn tu Erê. tê çi ji vê e, em asayî normal dikin dikin ew dike îca ser de jî hediye ödül. Ev muhîm e. Mêr ji Ji îltîfata pir hez dikin. Yanî bêjin tu çi zilamekî baş î, tu çiqa wêrekî. Jinik jî dixwaze. Bêje Pervîn bêje tu hiş nebe. Tu bi heqê jinan jî biparêzî. Feqet mêr na. Erê welle erê heyran. Zilam Erê karkî bike ser de jî. Erê erê zilam jinan kêfxweşî dikin. Jin jî zarokê xwe xweş mezin dikin. Heqîqeten zilam Divê kilîtê yanî ew mif temamê mifteyek temamê kilîteyê ku vedike zilamê. Ez deh sal zewicandî me min vî fehm kir. Di merkeza jiyanê de jin heye ku jin kêfxweşî bibe ew jiyan dibe cinnet. İnşallah tu firaqa berev dikî radikî. Wela ez berev jî dikim, da jî danî dim, ra jî dikim. Ez meşika dadweşînê. Wela ez dikim yani. Cama wela Ew zilamtîka mezin e. E pir yanî Hakikaten. pir wan karê giran çimkî ji bo jina hem dibêjin jin narîn in, nazik in, zilam wisa dibêjin her tim. Ê karê giran jî qe navê ji gunê wan bi wan nayê. Navê ya wela ya zehmet e mesela wê makînê xwedê ji te razî bi xwedê pişta meriv dişke pişta meriv paqij dike. Yanî hema rakin ê giran win bikin ê sivik ji bira jin bike tev bi hevdu re ne wisa ew ji Gerek me bi rehm ve bi hev yani. re xweş e. Jinê me heqîqeten gune ne. Yani diye diyê me hoqa kişandin diya min xwedê rehma xwe lê kê bavê min şekir da tanî ji Farqînî diya min li ser cadê radikir şekir da pişta xwe dihat malê yanî. Cahil fikir bavê min vêga me temaşe dike zanî. Em silavê xwe ji wan re Seriya 80 salê ez têm destê wî Xwedê jê razî be înşallah. Vê hefteyê ez çûm wî dî me wisa silav kir li hev. Ez çûm destê wî min got bavo tu min bibexşînî qusûrkî min hevê. Tu min efû kî wî jî got ez te efû dikim ez ji te hez dikim. Min got bavo bira Xwedê şahîd vê. Tu ji min hez dikî sê cara got ez ji te hez dikim. Çima îkna nebûyî? Xwedê ji ba. Hema min got bira Xwedê Teala şahîd vê yanî. Ji emrê ê pê pêş de çiye nêzîkî 85 salî ye. Weka mêra bû ba diya min. Êvarê yani dewara em bêjin êmê wan dida wan, wan verê dikir. Êvarê wan dihanî wan didoşand. Subhanallah çi jinka jî hatî bûn. Tê bîra min nêzîkî em bêjin dê heyzarî wê hebûn. Hoqa jî hatî jinê vêga em bixwazin nexwazin jî wek berê nînin yanî keda berê wek berê nîne psîkolojî bi alî psîkolojîk bi alî fîzyolojîk Zeîf in, wek berê nîn in, wek diyê me jêhatî nîn in. Ji ber wî gerekî van jinê hanê me li wan xwe tê derê. Ew jêhatî bûn yan mecbûr bûn? Ew hem mecbûr bûn. Mecbûr bûn. Jiyan wexta tu mecbûr vî, tu mecbûr vî jêhatî vî jî. Yani bi rastî wexta tu mucadele dikî, mucadele te jêhatî jî dike. Rast e. Çimkî çima wek ji hêla psîkolojîk ez ê binirxînim, bêga ez bala xwe didim wan tev bi qîmet in û ez pir ji wan hez dikim. Di sosin de, programa sosin de ez zêdetir bi wan re eleqedar dibûm. Ji bo min pir pir bi qîmet in. Ez ji wan gelek tiştan fêr bûm, hîn bûm. Lê mesela min ji wan re jî digot, digot wisa dinirxînim, dibêjin em çeleng bûn, em jin bûn, me vî karê dikir, me vî karê dikir. Wisa wisa dinirxîn weke ku jin çiqa kar bike, çiqa kar bike ser hev yani xwe ji bîr bike ewqas jê hatiye. Na, Erê ev erê. pir tiştek şa- Xelet e. Xelet e, e, şaşiyek mezin e. Ji ber vê yekê wisa ser wan Tadeyek hebû. Yani tadeyek psikolojik hebû. Digotin em kar nekin em bêjin tew va ne şiple, va mirarokiye. Ser jina tiştek wisa bû. Lê zilam heqa neke jî kes jê re nedigot. Ji xwe zilam e hebûna wî bes e. Hebûna wî ji xwe quwet e, çeleng e. Lê jin ji bo ku xwe quwet nîşan bide gere Ta êvar qewlî weka diya te û dayikê me û her wekî din jinên me û dayikê me yên bi qîmet ew wisa hat serê wan. Ê veka ji keçê xwe jî wisa dixwazin. Ha ez viya ez jî rexne dibim ser vê yekê. Mesela keçê niha ya jî kurê niha jî alîkarî gere bidin wan. Te goya mêvan tên. Ne wisa tê dem bazda belkî pervîntî jî wisa mesehpa datanî ber mêvana me digot hay em herin çay bînin em herin qehwe. Ev tiştekî xweş e. Lê wekî din dibêjin na. Me çawa kiriye gere tu jî wisa bikî. Her ji wiya re jî bike, ji wiya re jî wisa bike. Ev jî tiştekî xeletiyek e. Ji ber vê yekê çawa bêjim hizûra hundir xira nabe wisa. Yanî her du alî jî divê bikin. Yanî mal mala me teveka ye. Hewcê em bi hev re jiyana xwe berdewam bikin, em ê alîkarî bin. Alîkarî tiştekî muhîm e. Berpirsyarî meseleyeka bi temamî dikarî li serê bernameyekî çêkî. Yanî ji biçûkayî dest pê dike, gora xwe deyne wirî, cilê xwe ji xwe ke, cilê xwe deyne. Hêdî hêdî ji biçûkayî de dest pê dike. Hewceyê tu hîn bikî. Înce ême di nava perwerdehiyê de jî ew tune. Em bêjin zarok heta tê dibistane dawî tu dibînî ti karî de nexebitiye. Û dersê xwe jî xweş nake. Bera berpirsê alî berpirsêr de kesî tişkî nedayê. Ji ber wê em ji dê bava re divên xatirê xwe dê wan bişînin maxazakî, sanayîkî, karekî bira bişxulin. Bira zanibin pere çiqas zehmet e, karkirina pere çiqas zehmet e. Cihê tu divînî zarok mezin bûye heta îro tu tişkî nekiriye. Weka qral e, weka serwezîrê malê ye û dê bavê jê re xizmet dikin. Divê kurê me qurbana tu çi dixwazî viya dixwazim. Tamam kurê me em ji te re bistînin. Û wan dişîn mektevê ozela ya jî em ji mektevê dinê alê ewka de kurik bedel nedaye. Heta em divên bira karê giran nîva ma. Bira zanive em bêjin bira havîna bişxule. Mesela rokî qaymeqamkî kurê xwe hanî ba min. Ya min dît kurê wî. Pir heddê xwe zane, sînorê xwe nikare derbaz nake, jîhatiyê. Ya min got vî kurkê tişkî heye. Got her havîn ez wî dişînim ba kalê wî alê baxçe de alê kalê xwe dike. Binî kalî alê edebî de jî edeba wî de pir eleqedar dibe muhtemelen edetî edeta nîşî wan dide. Yanî hinek kene tu dibî bavê wan di heyatê de wan nebirine taziyekî. Heyatê de wan nebirine ser mezelkî. Yên eleqedirî ev e, tiştê pir em naxwazin. Bira hebûna xwe zanibin, dîroka xwe zanibin, bi wan re muhetab bibin, bi wan re têkevin têkiliyê. Ciyane jî bi tirkî dibêjin kalîtelî zeman. Hewceyê kalîtelî zeman nake. Bi wan re wext derbas bibin ji xwe otomatîk me kalîtelî divê. Yanî wexta te pê re şîva êvarê xwir, ji xwe tê pê re muhebetkî bijî. Bi ser şîvê, ser mehsê gerekî ya jî li ser sifrê gerekî telefon tune be. Hem telefon. Yani tu dibînî bi telefonê razê tev. Zarok gerekî bi telefonê ranezê, quralê me malê ji berî gerekî dê jî bi telefonê ranezê, gerekî dê jî bi YouTubeê re ranezê, bi Esra Erol, bi Müge Anlı ranezê yanî. Te got sifre, tabî ser sifrê tenê hevdû divînin, hindî wisa bûye ne wisa, tenê sifrê de hevdû divînin. Îca temamê wisa ji hevdû ne razî bin, çi mesele hebe a di wê meydanê de. Ya Xwedê ji we razî, sebîkî be mesela bi ser de diçe, şer dike pê re. Ew kevçî wisa ber devî de asa dimîne, a qirik û gewrî de naçe xwarê. Yanî wisa cana ez wisa mêze dikim hin caran, mesela ez pirê caran digerim, ev yekê ew jî ne razî ne ji van tiştan. Ne razî ne lê belê dikin. Bibe nebe dikin. Çima dikin em jî nizanin. Te got zemaneka bi qelîte, erê wala em jî bi hev dû re, înşallah hûn jî li ber ekranê zemanka wextka demeka wisa bi kalîte xweş wisa hûn jî bi me re li gel me dijîn, îja bi neyê bi bilûrê. Mamosteyê me yanî hem dixtor em dibêjin wek akademîsyen lê belê ji hêla muzîkê ve jî wek hunerekî pê re heye. Wele em dixwazin wisa performansekî hebe. He he wele hevalê me jî pir dixwazin dibêjin heta mîkrofonê xwe her tiştê xwe eyar bikin caran temam. Êwe muzîsyenê me pir in, stranbêjê me, hunermendê me gelek in ya. Bira dilê we rehet be ha. Bilûr tune be ew ê îca em ê bêjin erbane, em ê bêjin wek saz. Em ê îmro sê ziman stran hazir kirin, amade kirin. O gelek xweş repertuar. Zimanê erê. Niha kîjan ziman e? Zimanê zazekî dest pê kirin, kurmancî berdewam kirin, niha jî ziman soranî. Ha wî tamam zaravayên me her sê zaravayên me Her sê zaravayan me pir hene. xweş çêbû wisa xweştir çêbû. Oh. Ey mutribî erîfan dest ke be nexme xanî Ey mutribî erîfan dest ke be nexme xanî Awazî to ye bo dil wa deqeqa xemmanî Awazî to ye bo dil wa deqeqa xemmanî. Destê tu şîfayê sadey Bom lê de ber betûney Destê tu şîfayê zadey Bom lê de ber betûney Ew derdey dil heta key Çîma we umrî fanî Ew derdey dil heta key Çîma we umrî fanî. ew hesûd e em sirra ba nizanî. Bakir bê ew hesûd e em sirra ba nizanî. Ey mutrîbî herîfan dest keve nexme xwanî. Ey mutrîbî herîfan dest keve nexme xwanî. Awazî to ye bûdê wade feqe demanî. Awazî to ye bûdê wade feqe demanî. Ho. Wey her du dest ji bo te digihîştin hev û ji bo Atakan her wiha. Wey spas xweş. Dengê te dert nevîne. Spas dikim. Te çi mamoste? Sê ziman ya çi tişkî xweş e ya. Pir pir xweş e erê wala Pervîn her tişt heye. Spas dikim. Ma Tirkî tenê ye. Ew jî dibe çar ziman. Çar aynen dibe çar. Zar yanî du ziman e. Erê. Yek ziman û sê zarava. Erê ha wey mîkrofona me hat. Erê. A çiqa xweş bû. Aha. Îca em ê bilûrê bineyê jî performansekî ji te bixwazin. Tabî di vê navberê de hindik hindik ez ê tiştekî pirs bikim. Weka me berê xwe da sifrê. Wisa tabî ev wek mijareke dibe ku mere mesela doktorekî bijîşkekî re serê baxe lê belê jêla wek derûna hundir jî heye ya wek jêla psîkolojîk ez dibêjim. Vêga meseleya gelek însana ya divê sebiyê min ankî naxwe. Çaxa dixwe jî van tiştê divê baratay divê tiştê vana dixwe û yanî ev jî dibe nîqaşek mezin. Hizûra malê qet namîne. Yanî ev ya çawa tev bigerin, çawa xwarinê bi wan bidin hezkirin yan jî xwarinê naxwe bira çawa xwe nêzîkî wan bikin. Gelek şer Di nav hundir de ji ber vê sedemê derdikeve. Ew divê bixwe, ew divê naxwim, ew divê viya nexwe, ew divê viya bixwe. Ew çawa bibe? Te got sifre ya. Hindî kes ser sifrê jî be dû re zû bi zû rûnanê. Ew divê ez ji xwe re li oda xwe bixwim, ew divê. Ya ê me jî zarokê me ye. Wexta ez ê zewicî bûm şeş heft sal zariyê min çênebû. Min got Xweda Ez qurbana te zarokî bidî min, ez o qas ser derheqê zaroka de xeber dim, yek bêje hê zarokî te tune tu pir rehet xeber dî, ez şerm dikim, Xuda ez qurbana te tu zarokî bidî min ji ber ku ez bibîm pratîk çawan e, teorîk pir e pratîk tune. Temamî psîkolog viya dibêjin li ser jiyanê Mirov kî ku ji birçîna bimre tune ku em bêjin bira nan nexwe û bimre. Hemû zarok hemû heywan temamî wexta ku birçî dibin çend tişkî dixwin ji xwe re. Yanî tu nebêjî wê herin bixwin. Hewce ji bo ku cismî dewam bike hewce. Feqet em nikarin diya diya wan ji bo ku bawer bike em nikarin. Yanî dayikê me bawer nakin. Bara ku pir bi rehm in. Dîsa bi zorê dibêjin em bêjin çi li wirê ji xwe re tişkî dibîne weka mişka dirankî li wirê dixe xwe têr dike û ew berdema berdewama jiyana wî dike. Belkî ji hezara yek nexweşînkî heve ew jî dikarî herî doktor belkî nexwe ew hene feqet hênî wî mesela min heta vî emrê xwe ê ku nexweriye min neyîtiye. Ê ku ji birçîna miriye jî min neyîtiye. Feqet dê û bav çima xwe ji xwe re mezin dikin ez wî jî nizanim. Înca hinek dê û dêyê nû em bêjin wan em bi wan bi avakadoya mezin kin em brokolî erê muhîm e yanî tu bidî feqet ku tu nebî tişkî nabe yanî. Em herin avakadoya bistînin brokolîya bistînin bikelînin pirî ku indî uzman pir in. Ev jî zirar e yanî vî wextê vî zemanê hanî de tiştê herê zirar Piratiyê uzman heye jî. Û bi rastî lêkolîn hatine kirin jî uzman nêzîkî 46% fikrê wan îsabet jî nake yanî. Çima em bêjin hemû doktor teşhîsê wan rast nîne. Hemû mamoste ser zariyê me teşhîsê wan rast nîne. Yanî hoqa gorî uzmana jî qurbana we hereket nekin. Cana jî fitrî bin yanî. Wexta zarokî birçî bibe dişe ji xwe re wê nan bixwe. Yanî nanê ziwa ve jê yê bixwe, lepe ve jê yê bixwe. Fakat Wala lepe naxwe qaîl nabin pê. Carkî. Nesa per. Ka tu dikarî bi roza. Roza nabêje wala ez viya naxwim, ez viya naxwim. Divê nefsa. Çawa nabêje? Were mamoste wekî dibêje ku xwarin pir muhîm e bi rastî. Dema ku zarok gewre dibin, mezin dibin, dibêjin. Ew qas jî serê ew xwarin nesekînin. Çimkî zarok bîra wî namîne ku çi xwarin xwariye. Bîra wî dimîne ku têkiliya bab û dê çawa bû. Bîra ew ew dimîne. Ew muhîmtir. Ew ji roza zanê ji mutfaqê pir hez dike ku bi te re bixefte. Mesela bi hevîr wexta te kêk çêkir ya jinan meqarne li hev xê. Werin bi hevdu re çêbikin. Were wî kekên bi hevdu re çêbikin. Tu jî aviya bike ev ji wezîfeya te ye. Hem hînî kar dibe hem jî. Bi mane dixî vî nanê hanê û wexta dixwe jî pir daha pir kêf distîne. Carkî dêkî hat got hocam got qîza min cîps dixwe. Qîza min got binî doktor e ji min re divê ji qîza xwe re. Ew doktor ji te bê carkanê nexwe. Got hocam got doktor bê ca ji qîza min re bêje cîps zirar e ne zirar e. Min lê rehand. Min got qîza min ji vê pêra tu pere pir xerc nekî, diya xwe bavê xwe xemgîn nekî, indî tu diya xwe bavê xwe ji bi xwe re nevî marketê, diya wî lê rehat dî ku ez tinaza dikim. Got mamoste tinaza bi min dikî? Min got pere bi te re yana qîza te re ye? Got bi min re ye. Min got ew çi danûstandin yana tu? Got ez çim. Min got pekî tu çima yanî kontrol bi te re ye tu çima qîza xwe bi min ditirsandin? Nesînê, min got wexta tu cîps nestînî, got gola ez distînim. Safî bû çû. Erê, min got carka dinê nestînê. Çikolata tu distînî, cîps tu distînî, tiştê herî zirar tu distînî. Ê got ez nikarim pê. Ê min got qîza bavê min tu nikarî tu tê qîza xwe bi min dî tirsandin. Wexta tu nestînî mecbûr e bixwe. Na tê bixwî. Ev kural heqîqeten nava malê de em wexta ku rûnenê pir bedela wî pir giran e. Giran e rast. Ya qîza min mecbûrî tu bixwe. Wexta mecbûr e ê miqarne bixwe, ew ê şorbê bixwe, ew tiştê hevîr çi ve wê wan nanê we bixwe. Feqet em wexta em divên cem ji te re viya bisînin. Ji xwe wexta tu meyve sûkê em bêjin xwar çû. Tije dibe nikare bixwe hindî. Ew jî şîrîn in, kîmyevî ne. Binî mesela meyve sûyê bi çûçik pir bi re meşhûr e dibêjim. Li ser hîperaktîvîteyê, li ser mêjî pir zirar e. Mesela hîperaktîvîte zêde dike. Otîzmê zêde dike. Der dora xwe bine çima xwe nexweşîn. Tev kîmyevî ne. Ji ber wî em divê bi zariyê xwe re rûnên xatirê xwe tê tiştê xweş çi be em bêjin bi mas, bi meyve, bi fêkî çi heve bi hev re çêkin. Bira tiştê doğal bixwin. Wexta hûn tiştê ne doğal, tiştê fitrî hûn ne fitrî dixin nava ne malê, otomatîk men zikî û têr dive tiştê nikare bixwe. Erê welleh. Wexta birçî be mecbûr e bixwe. Ha ha birçî be her tiştê bixwe. Ji mast xweştir te got mast. Îca îca bihar e divê mastê payîza bidin ezîza mastê bihara bidin neyara. Vêga mast nedin. Mast vêga bihar e payîz wê bidin. Na na heqet jî xebera te ye. Yanî birçî bin ew ê bixwin. Yaw em ji piçkî kîloyê zêde hez dikin ha. Ya piçkî zeîf be em dibêjin wele tu mirî, wele tu çûyî, ber rehma Xwedê yî. Yanî hem hem dibêjin ne wisa bira kîlo zêde be, em piçkî hez dikin tiştê wisa. Û bezîte zêde dibe binê li memleketê me jî hengî çi zêde dibe. Goşt bin dibêjin bira zarokê me wisa yanî gepkên wan her gepkên wan bira. Halbûkî nexweşî ne halbûkî. Kîlo nexweşî ne. Elametên nexweşî ne. Te baş e. Ji bo elematên wisa ê xirab ê ku wisa canê meriv wisa car bi caran wisa xemgîn dibe ew dibe tabî stran hîn xweştir baştir dike. Ew jî bi îca bilûrê neye. Mîkrofon jî li ber te ma ma hey mamoste. Wala ziman ziman çawa vedime di. Vê çi? Sevmek birçok şeyi göze almaktır. Yani stranê de wisa dibêje ya neydi bir arada tutan şey ikimizi. Tam jî mijara me nîne wek meseleya me jî. Divê çaxa me goya em bûn aile, çawa em bûn aile yani me destê hev girt, wî destê çima em dev ji hev bernadin ya ji ber didin. Ev çi ye yani? Tam jî ne wisa wek bû serê nava mijara me pir xweş çêbû wellahî ay çiqa xweş. Heye me nisan bû mamosta. Me berî niha me xwestina. Erê wellahî gelek gelek xweş bû. Wey bêhna te nefesa te divê quwet jê re pêşî. Ne wisa? Erê. Ey kengê vê ew ka te hewesa te çêbû? Di zanîngehê de dest pê kir. Ecîb e ez pir jî tewsiye dikim wexta li pêşiya meriva xayekî heve Em jê re dibên hedefka meriv heve, armancka meriv heve. Tiştê ne baş nakeve jiyana zaroka. Em bêjin şano heve, em bêjin senatê dinê muzîk heve, wêne heve. Qet'iyen zarok hem mêjiyê wan daha fere dişxule, hem mekteba wan baş e, hem têkiliya wan û nava însana, nava malbatê pir pir zêde baş dibe. Ji ber wî em divên xatirê Xwedê heta ji we heve ji dê bavera em bêjin zariyê xwe bibin qursê bê pere hene li belediyeya bi wan re cana jî ziyaret bikin rojê şemûyê le'da herin bivînin cih xelk çi dikin. Te ew didî kurê te ji tembûrê hez kir, ji erbanê hez kir binê hevala Pervîn Heqîqeten erbane tişkî wisa xweş e yanî ez nikarim cihê xwe bisekim wexta meriv cezba dikeve ew pirî tişkî xweş e. Min jî dest bi erbanê kir min berdewam nekir ji min re zehmet tê vêga. Ji xwe dengê wan xeleka çaxa tê min o xwe wek xwe xweştirîn wî çermî say nesa. Min xwe piştî bilûrê nas kir. Yanî baweriya min ji min zêde zêdetir bû min daha pir ji xwe hez kir ji xwe bawer kir. Ez zêdetir wêrek bûm, ez berê ne wêrek bûm. Min ji xwe bawer nedikir yanî. Min zanibû ku qabiliyeta min û tişkî wisa heye. Û bi rastî ji xwe qabiliyeta min jî tune ye. Yanî em bêjin Xwedê Teala wisa qabiliyeta muzîkê nedaye min. Feqet bi temamê mirova re temamê zeka em divên çoklu zeka temam hene hinika re hinik pêş de çûye. Min pir xeyret kir. Em bêjin min heft salê xwe daye yanî. Min nikaribû dev jê berdane. Pirî xweşiya min diçû. Wisa ez bin kir tesewufê re jî eleqedar dibûm. Wisa pir xweşiya min çû. Em bêjin Mevlana min dîtê nêdê kêfa min jêr tê. Di mesneviyê de peyva yekemîn divê bişnev. Bişnev ney ez hikayet mikunet ez cudayê ha şikayet mikunet. Divê bişnev godarî bike. Pir muhîm e. Aslında felsefa jî pir muhîm e. Yani divê vê bilûre hanê dibêje çi. Em vê dibînin mesela dê û bav hemû kes li mekteba jî Her kes divê zarokên me nikarin guhdarî bikin. Yanî pirî me telefona daye destê wan, pirî me wan televîzyona mezin kiriye. Dîqeta xwe nikarin, nikarin guhdarî bikin, agahdar bibin yan meriva guhdarî nakin. Wexta guhdarî nekirê jî, wexta dîqet tune be jî mêjî pêş de naçe û serkeftin jî di jiyanê de ti bejê de serkeftin nikare bikin. Yanî guhdarîkirin muhîm e. Gelek baş xwe godar godarîkirin, bilêvkirin. Em îro behsa van tişta jî. Nav jin û mêr de jî wexta li divên çi wexta munaqeşe çêdibe jinik divê tu min godarî nakî. Mêr divê tu min godarî nakî. Erê ha. Ez deh sal e bi te re eynî tiştê divêm tu li min godarî nakî. Godarîkirin ji miştê me ve bi goh çêdibe, bi goh çênabe, bi qelb çêdibe. Qelb çêdibe. Tiştê ku bi goh derdikeve di vir de derdtê. Feqet wexta tu ji dil godarî dikî Pê re pê re dikeve jiyana te. Hem dikeve jiyana te hem jî wek em bêjim naxwaze xwe biguherîne. Mesela ji wî ehlaqî û ne razî ye. Dibêje tu min godarî nakî ez ji viya ji te dixwazim. Ew jî divê erê erê ez godar dikim dîsa eynî tiştî tekrar dike dubare dike. Çima naxwaze wî ehlaqê xwe wî kurmê xwe dev jê berde. Ew jî tiştekî wisa ye. Te goya bedel. Yanî hêj bedel her tim heye. Heta tu bimrî jî heye. Tiştê ku tu hez dikî belkî tê û ya derkî deynî aliyekî ji bo ku dilê ew kesî nemîne. Ya hezkiriyên te yan ên hevalê te her wekî din. Tehemula me jî pir nemaye. Ji ber vê yekê her du digihîjin hev temam qediya çû. Ew dibêje tu min godarî nakî ew tu dibêjî wisa ye. Zarok jî dibêjin. Zarok jî dibên me godarî nakin. Tam wê esnayê de zarok mesela carna tiştekî dibe problemek tê jîn di nav malê de bibe nebe dibe. Divê here mesela wî quncikê here tu cizam da te, te heta saetekî ji wê derê dernekevî. Yanî ev rast e mamoste hin kes yanî dibêjin rûnên biaxivin, şîreta li wan bikin, bibêjin. Hin kes jî dibêjin na. Eger heqê wê tune be, heqê wî tune be ew sebê, tê ji wan re bêje here ev cizayê tê, tê li wê derê bimîne. Ev tesîrek çawa? Te ser wan tiştekî pir tûj nîne ya pir ji min re ecêb tê. Dibêjin ya here here wê quncikê here saetkî pişt çavên min re te nevîne. Ne heta te kilît nekir em bêjin pişt derî de kilîtkirin pir zehmet e tiştê wisa giran e ne. Tiştê wisa dibêjim. Ew pir giran e. Fakat em bêjin dikarî mesela heqîqeten cana jê ji tade derdixe. Indî rihê te diqetîne yani. Tu dibînî wî şikand cihê xwe da nasekine. Dikarî bêjî ez vêga naxwazim te re xeber dim. Ez pir aciz kirî me. Tu sînorek derbas kiriye li wirê bisekine. Li wirê wêdira bisekine. Ez vêga naxwazim te re xeber dim. Li wirê bisekine. Ev sînor zarok dikare hîn bike. Cezakî mezin jî nîye. Cezakî pir biçûk e yani. Te dikarî ji te re bêjim cezayê herî hindik ev e. Biya dikarî bikî yani. Fakat xênî wî em bi taybet em ceza tawsiye nakin. Ceza tiştê xeletî çi ye wî nîşî te de. Tiştê rast nîşî mere nade. Tiştê rast xeberdan nîşî mere vade. Qîza min Wexta tu wiha dikî awa wiha dibe, ev tê serê te. Em ji miştê me va jî tu tesîr nake, feqet pir tesîr dike. Yanî min pir dîtiye hinek dê û bav şîreta zariyê xwe kirine, deh salê din ê tesîra wî kiriye. Min dîtiye yanî. Ya tu divî kurê wî ya jî qîza wan eyn û ser ehlaqê dê û bavê xwe hatine guhartin. Feqet em bêjin heta bilûxê wisa serbilind bûne, godarî nekirine, wisa çêrkesaniya dikin. Feqet tu dibînî Allah Allah tu dibînî deh salê dinê wek bavê xwe viye. Ew çax fehm dikî ku xeberdanê ku hatine girin tev wek toxumkî di bingeh de cî girtiye, wextê wî hênatiye, wextê tevek cî dike. Digoya qeyd dikin. Qeyd dike. Îca wextê tu aciz bibî. Tu kiçî mî rihî bikî. Em bêjin tu çi bî çi mî qedal tekeve zariyê xelkê binê re binê ser rihî wî tesîr dike yanî tu tu bê qîmetî. Tu muqayese dikî tu weke wan baş nînî. Qedr û qîmetê te tune tu têr nînî. Evana pir talûke ne. Yani divê kiçî mî şexsiyeta wî dikî. Kiçî mî tevîetî wî nakî. Wexta tu wisa dikî Em bêjin wexta tu cilê xwe li xwe nakî, em kes kolê te neye cilê xwe li xwe ke. Evî tevîetê te ne baş e. Kes kolê te nîne. Binê tu kiçî mî tevîetê wî dikî. Feqet tu tim û daîm wisa dikî, wexta tu gelemî bi tevayî xeber didî, ev zirar e. Tu her roj wisa xeber didî, tu her roj wisa çêrkesaniyê dikî, na ev ne rast e. Tu zilam, tu zarok, tu jin her roj tişkî nake. Gelemperî bi gelemî xeber ne, bi tevayî xeber nede. Ev zirar dide. Ya kurik divê kî zarok divê acaba ez her roj wisa me, ez wisa diya min ji min re wisa dide demek qîmeta min pir tune. Çimkî tu êrîşî rihî wî dikî yanî. Qîza min na ez ji te hez dikim. Ez wexta tu meqesê dî destê xwe tu xaliyê me jê dikî ez ji wî tevîetê te hez nakim. Ma xaliyê ê me ne, zirarê gerekî tu nediyê, sînorê te ev ê. Binê were ez ji te re kaxiz bi dîwar ve deynim. Were ez kartona ji te re dînim ser mase te wan boyax bike. Dîwara me boyax neke. Wexta boyax bike perê me diçe. Xeber din. Yanî heta ji we heve xeber din. Heta ji we heve xeber din. Wexta erevê de çûn ser şêvê rûniştin. Mesela ser şêvê weka dibistanê tesîr dike. Weka ser sifrê. Sohbet bikin bi hev re. We îro li mektebê çi kir? Em çi bikin? Em herin gezmaxiyê. Em viya çawa bikin? Fikrê wan bi wan re sohbet bikin. Dengê ew jî dernakevin gezmaxiyê. Zarok dixwaze derkeve derve belkî wê enerjiya xwe yê bavêje. Ew di telefonê de çimkî bi tişta re mijûl e nikare rabe. Ew jî hindî bûye alûde. Te pir xweş got. Tawsiyeke herî mezin pir biçûk e feqet pir bi qedr û qîmet e. Telefonê xwe deynin erdê hindikî bi zariyê xwe re wext derbas bikin. Pir bi qîmet e. Vî zemanê tiştê herî mezin ev e. Mesela berê Bavê me wan a em bêjin belkî îşê giran heve, karê giran heve. Feqet ez hê jî divê mese xwesika bi me re bigeriyana. Xwesika hindikî nê ji me hembêz bikirina. Xwesika hindikî nê ji me hez bikirina. Feqet vî zemanî wext heye bi xatirê xwe dê telefonê xwe deynin. Wexta we yanî tu telefon Ti bername nikarin ciyê qîzê wê kurê wê bigirin. Eger hûn vêga îhmal bikin heta heta emrê wan heve hûn li ber xwe bikevin. Çima? Ji xwe hetanî çar salî qediye çû indî. Tu bikî nekî wisa zehmet e, wisa zehmet e. Heta çar salî te çiqa wext derbas kir te kir. Piştî pir zehmet e. Çima zehmet e mamoste? Çimkî tebîet di reh de cî digire. Em bêjin mesela carkî kurê min giriye got em Viya bistînin. Min got em wî nastînin min got. Wisa giriya, wisa û min nestend. Piştî ku sakîn bû me re xeber din. Min got kirim çima xwe giriyay? Yani wî quralê me ne min ji te re got wexta nastîm nastîm. Got carekê ez giriyam te ji min re sendibû. Ha. Rast e. Xwedê ê mîngiya digirîn digirîn devê em ser û guh ji miçûşka çi dixwaze bidin. Min wî yê kiriye. Dayikê wan dibêjin rast e xebera wan e biya wan e dibêjin bavê wan jî dibêjin ya piştî giriyan dî heyatê de nedinê. Edê em bêjin her tiştî ew bi girî meseleya çareser bike. Xwedê ez dibêjim min dê çi dixwaze çika bidinê. Carina îngiya hikima dikin Xwedê ji wan razî be. Pir dengekî qîrîn eniya ji dê bava fehm dikim yanî ya tehemul tehemuleke mezin dixwaze. Emmanuel Kant li ser perwerdeyê kitaveka wî heye. Divê wexta ku çirkesaniya kirin tişkî em bi girî bi we tiştî da tişkî dan kirin heta emrê wan heve ew ê vî bikin pir sert bin sînor sînora we bira pir qalind ve pir jîhatî ve qet'iyen gavê xwe paş de navêjin bira zariyê me ne pir zora me çe em divê bira negire herê ez bidim te telefonê qet'iyen wisa wî bi kar tînin tu bikî nekî esa zariyê xwe re wa divî wexta em çi mêvandariyê ku tu giriyayî ez ê telefonê bidim te. Ha. Tu vî mesajê didî. Erê. Heqîqeten ha. Ew jî divê her roj me her mêvandariyê. Ya jî wexta çi marketê em bêjin mesela divê viya bistînê. Erê. Te dî ku hindikî xwe ew kir xwe aciz kir giriya tu dikî car kat nê jî xwe li erdê dixe. Erê ha. Çiqa xwe li erdê xe hûn çiqa rezîl jî bûn qet. Wala rezîl dikin. Wala xwe hiltînin erdê dixin. Hikma dikin. Binê em bêjin mesela çende do na pêr yekê re got xocam got wellay di salê got telefon em nadin got me perîşan dike. Binê ev ya indî bendewarî çêviye em bêjin bağımlılık çêviye eger tu viya vêga jê nekî heta heta emre vê perîşan bike. Ez divêm xatirê xwe dê fîşê telefonê jê bikin. Telefonê wî çi dikin? Televîzyonê fîşê wî derxin. Ev zarok we ser pîçikê xwe digerîne. Hûn indî bikin nekin jî wî vî zarokê hûn nikare wênîn rê. Çimkî vî zarokê we ser pîçika xwe digerîne. Bira heddê xwe zanibin. Dê û bav hûn in. Hûn kole nîn in. Hûn dê û bav in. Hûn sînor nîşînin. Alê sînor de min hoqa xwendiye li ser zariyê xwe min dî ku ez çiqa nerm im. Jina min ji min re got ku xanima min got tu pir nerm î got ji ber wî ez nikarim zarok terbiye jî bikim got ji te cesaret distîne. Got xatirê xwe dê got tu hinkî sînorê Heqete min dê zerar dime yanî. Yani mesela tişkî sendiye tişkî din ji xwe şeçî min dî ku ez wî jî distînim. Na kurê min me tişkî îro sendiye îro nî tişkî tine. Çiqa digirî tu dikarî bigirî. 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 Ew wala ore xwarzê me heşt mehî bû çi bû? Me got jê re ceyran çi ye me fîş derxistibû. Ewsa li me rênd li me rênd min dî ewsa bi çablûka çû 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 nermik nermik çû ewsa pişt televîzyonê Fîş derxist a ser prîzê xist û kir. Her tiştî jî zanin indî. Her tiştî taqîb dikin wisa çavê wan zûq ser tê. Yani çaxa em zarok bûn me fehma tiştekî nedikir neyse çiqa xweş me dixapandin. Çiqa em jî gune bûn lê per wala pir gune bûn. Ya mamoste van agahiyên te zanyariyên ku tu niha ji me re dibêjî em jî ji vê derê rave dikin pir pir muhîm e. Ê ku vêga li me godar dikin qene qet nebe yanî Hundirê mala xwe de jî van mînaka her kes ez dibêjim divîne. Çi yanî jê re aboriya ekonomiyê ve baş bin ne baş bin jî yanî kîjan weletê deverê bin jî van tişta re rû bi rû dimînin. Çimkî mezinkirina zarokan tiştekî pir muhîm e. Ha me got yanî em her tiştî bi dilê wan nekin lê belê hê jî ev tişt nav hundir de heye dibêjin tiştek nabe dê bav ama piçikî sîlekî lêxe jî dibe. Ev pir tiştê wisa zora min çi em ça bêjin mamoste yanî çi lêdan tiştekî pir xirab nîne hê jî viya wek metodekî dibînin ji bo perwerdeya zarokan yanî di hundir de. Erê yanî şîqam şîqam tenê nîne toxa toxa tenê nîne ser rihê wî pir tesîrka mezin dêle yanî. Ya sivê roj Di di mesaja diyê te yek jî wexta qeweta te negihîştiye kî gerek jê re îtaat bikî. Ya çûk ez bavê te me dikarim texim qeweta te jî nagihîje min tu ê min î. Sivê ro li cihê ku kar dike cihê ku dixebite jî ew ê vê zordarî wexta bidin ser ew ê bisekine. Ev mesajkî pir giran e. Û mesajê din ê jî Tu em bêjin hissê te pir bi qedr û qîmet nînin. Ji bo min tu wek eşyakî ez dikarim ser te teserûf bikim. Yanî dikarim êrîşî te bikim. Ev yanî bingeha vê hereketê hanê de van mesajê hene bi kûrayî ve. Feqet wexta tu xeber didî tu viya divî tu bi qedr û qîmet î. Ez ji te hez dikim ez dixwazim te re xeber dim. Ha ku tu vî nakî wisa be ez ji te dikarim hinek tiştan mehrûm bikim. Mesela vêga ez naxwazim te re xeber dim. Tu vî nakî. Em bêjin ser mesele çi ve ser wî meseleyê wî mehrûm bikin. Yanî em bêjin mîsal ödevê xwe çênake tu divê ez tabletê nadim te. Yanî eleqa ödev û tablet çi ye yani? Erê em bêjin wexta bi tabletê. Cîkî ku neketivê ku ketivê tu divê barak tu ketî ez heft saet ya jî em bêjin ez du roj tabletê nadim te. Min ji te re gotibû tu nakevî van sîteye tu ketî van sîteyê. Em bêjin nanê xwe nexwariye bi me re divê ez birçî me. Her rewa dolavê de ji xwe re bikelîne bixwe. Kes ji te re çênake. Ez qurbana te bisece ez bikelînim ez ji te re wênim. Ya çikî wisa çênave yanî ya. Yanî cinsê wî çi ve bi wî cinsê hanê ceza çêdibe. Em bêjin wexta mesel dibistanê kaxidê xwe diqelêşe kaxidkî ne em nadin. Wî kaxidekî qelaştin tê ser wî binivîsînî. Ew çi ve te wî qelaştiye. Em bêjin te kursiyê xwe xistiye, em bêjin te kursiyê xwe şikandiye tê li erdê rûneyî. Çi zirar kiribe ew ê wî bike. Em ê tu çop navêjî. Wisa ve oda te ez ji çopa dînim oda te li oda te bimîne. Yanî karê te çop avêtin ve tê çopa xwe biavêjî. Xwedê merivekî me dîtiye belkî mehkî çopa wî di hundir de diya wî ji eynî wisa lê eksê kiriye rast e tiştekî rast e divê ew karê te ye wezîfeya te ye tê bikî mehkê ew wisa wê derê ne wan ambelaja wan e ku ahê dayê çawa sebra wan tê ama tiştek wisa bûye ê na gencê zarokê na Wek dê bavê xwe mecbûr dibînin ya tiştekî ecêb. Erê. Wek ew rûmet nemaye. Divê bike. Ez ê bikim, nekim jî tu bike. Yanî wê valahiyê divê tu tije bike. Ev jî heyf mixabin tiştekî wisa jî heye. Baş e em dibêjin. Tu jî li min ez jî dengeyekî hem pir ser dayik û bava da naçim em zaroka da naçim. Dilê wan her diya jî bira aliya jî nemîne. Çimkî bi hevdû re yanî. Yanî ew mal ew xanê Bi hevdu re jiyanê pêk tînin. Ji ber vê yekê bibe nebe carna problem çêdibe. Ji bo çareseriya wan probleme jî tabî ew wisa mêvanê me bi qîmet mamosteyê me li vê derê ye. Pervîn jî bi dengê xwe li vê derê ye û bi tevî hunera xwe Atakan li vê derê ye. Em dîsa stranekî bixwazin. Way maye herhal 15 deqê me tiştek wisa. Çûçik çûye bin darê re Silavek şanda ji yarê re Çûçik çûye bin darê re Silavek şanda ji yarê re Her çi nawa min û yara min da fesadî kê bikin Xwedê nehêle biharê re Yarê yarê bêbext yarê Kerbê yarê lê kurbê yarê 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 bêbext yarê Kerbê yarê lê kurbê yarê. Ji diyar demî hareştê Dengê zeng bi min xweş tê Ji diyar demî hareştê Dengê zeng bi min xweş tê. Serê çend salê ku şiwana mala bavê te me li ber derd û kula Xwedê ciger lê. Yarê li gurbê yarê. Hem yar, hem cînar, hem kes û kar û hem wekî din meriv û her wekî din hem welatiyên ku niha li ber ekrarê li me sey dikin em dîsa dibêjin roj baş were roja we bi dilê we bira derbas bibe. Tabî hêdî hêdî em ê bernameya xwe jî bi dawî bikin. Lê belê sohbeta xwe em ê çawa bi dawî bikin bi gotinê xwe yên xweş û belkî li mala xwe niha hûn jî li me sey dikin. Aha em jî tam jî behsa hundirê mala we dikin. Wê derê ji bo huzûr û aramiyê mamosteyê me li vê derê ye Doktor Îsmet Kaya akademîsyen ku ew jî li Zanîngeha Dîcleyê de Heman demê de li ser van meseleyan jî hem perwerde dike însanan hem jî ji wan re behs dike dielmîne mektebê me got dibistanê jî di ser de vekir yanî dixwaze dil dike projeyê wek projeyê nefsa ew kîngê ava ve mamoste? Me hema bîra ava kir bi belê diyara me li hev kir înşallah nêzikî nava 20 ro mehkî de em ê dest pê bikin. Wa 20 ro mehkî de. Ya hûrê hûn ê bêjin çi mamoste yanî hûn ê perwerdeyek çawa bidin? Ew ê tev bi hev du re werin yanî dê, bav, zarok, gede tev. Vêga em derketin îlanê ê yekemî ji bo bekara ê diya jî min got bira ê zewcandî werin. Wa. Erê. Erê. Yanî em bêjin ez divêm ez bawer dikim ê ku hîn nezewcî ve gerekî zanibe jin çi ye ji bo zilama ji bo jina jî zilam çi ye. Pir baş. Zilam ji çi hez dikin jin ji çi hez dikin. Meriv bi jiyan bi jinekê re çawa diaxive xeber dide bi zilamekê re bi taybet jî zarok meriv çawa mezin dike. Hebûna meriv çawa ye? Gerek di vê jiyanê de ez çima li vê jiyanê gelo heme ez çawa dikarim qedr û qîmet bidim xwe. Çunkî ê ku xwe nas neke nikare ê dinê nas bike. Ya hewce gerek meriv pêşî xwe nas bike. Ji ber wî qasê anê vî tiştan li mektebê jî nîşî me nedane. Em bêjin tim û dayim ser van dersa pirî mane feqet kesî negotiye gelo tu çi dixwazî, tu ji çi hez dikî, qabîliyetê te ji çi re heye, ji ser hezkirinê pir hindik me xeber daye yên ji mişteriyê me mes hezkirin cana jî cinsellik tenê ye. Halbûkî di nava malê de ji hezkirin cinsellikê pir zêdetir e. Bi alî cinsellikê de jî em pir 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 kêmasî hene. Ew mahremiyet, cinsellik hem ser meriv û hem jî ji ber zaroka. Ew jî pir mijareke girtî ye. Pirî jin mêr viya nizanin zewicin. Pirî em bêjin meseleka wisa girîng e. Tim deyîn veşartî maye. Wexta pirî însan hê dizewicin bi xeletî em bêjin sê çar sal ya jî hê emrê wan heta hinek qediye hê tişta fehm nekirine. Ji ber wê em bêjin hoka di popler kanala de xelk dertê psîkolog dertê serê xeber didin. Ya min jî got eceba em li viya weyne vê eğitimê paket bidin van ciwana û piştî bizewicin ya jî hinek dê û bav werin em bi hev re xeber din gelo bi alê sosyal medyayê de ew ê zarokê xwe re çawa eleqedar bibin bi alê mektebê de em bêjin deh sal ve 20 sal ve zewicî bin çawa dikarin dîsa aşiqê jin û mêrê jin û mêr aşiqê ev dû bibin. Hinek tiştê biçûcik carekî li mektebê li formasyonê me dida ablakî hat got hocam got konferanskî got Xwedê ji te razî be got ez nayim bîra te got min nas nakî bi canê konferans 57 kes hene got feqet got pirsgirêkê min û zilamê min hebû got hemd be ji Xwedê re got me çareserî dî jê re ez pir kêfxweşî bûm yanî cana jê tiştê biçûçik hene tu wan temasî jiyana însana dikî ew alîkarî wan divê. Ji ber vê min vê perwerdeyê yanê hazir kir. Min got hewce yanî îro trafîqê xelk ehliyet nestîn nikarin tên trafîqê fa ehliyet nastînin dertên jiyanê dizewicin. Û em bêjin zarokê ku mezin dibin piyê wan dişikê, serê wan dişikê, rihê wan dişikê yanê te te ehliyet wexta nedî yekî derxî trafîkê çawa qeza dikin. Jiyanê jî wexta ehliyet nestîn derên Zewacê ez divêm pir qeza çêdibin. Hûn ê wê ehliyetê bidin. Em ê wê ehliyetê. Hindî li gor wê ehliyetê tercîh bikin bira. Baş e walla tiştek wisa bira hebe. Bifikire ew her werin ba hev tam çaxa lev dikin ew bêjin ka sertîfîkayê te ka ez binêrim ehliyeta te. Hevala can bi rastî ya ev jî gerek vî jî bi rastî bêjim bi ser xwe rastî bêjim. Ya min got min hoqa pirtûk xwend, hoqa însanê delal min nas kir, hoqa jî min ceriband yanî ê pêşiya min çi kirine. Min di jiyana xwe de hoqa tişta dereng hîn kirive. Gelo ê ku naxwîne çi dike yanî? Erê ha. Ew fikirekî ji wî derketiye. Erê ha vanê ku naxwîne ji xwe razî ne ji xwe weke ku her tiştî zanin. Bira bixwînin ne sama mamoste me. Îmkan ev e bira bê xwendin wext derbaz nebe. Rast e yanî wê me goya behrek bê binî ye. Feyda telefonê tune. Feyda telefonê wê gavê. Tu tiştekî hîn dibî, tiştekî neka tê ser de tiştekî neka tê ê destpêkê de çi bû ji xwe tu ji bîr dikî. Çû. Yanî meriv tiştek pê fêr nabe. Pir însanê delal hene, pir pirtûkê delal hene heqîqeten. Wisa tiştê xweş hatine nivisandin. Erê ya ji xwe baş e ku hene pirî caran ez jî dibêjim di bin siya wan de meriv têr ji xwe re hênik dibe yanî wê germa tûj a dinyayê yanî her tim wê kelekelê cana meriv aciz dibe ewk dibe. Bi saya wan him meriv fêrî tişta dibe him jî meriv geş dibe. Ay pir xweş bû wela mamoste yanî dawiyê de wek em bêjin dîsa ji bo dê bavan wek ji bo zarokan hin tiştên te ji vê derê hebin tu bêjî wek şîret jî dibe wek mesaj jî dibe tu dikarî ji vê derê wek gotinên xwe yê dawî bibêjî çimkî em ê hêdî hêdî xatir bixwazîn. Yanî heta ji meriv heve Ez divê meriv ser ahlaqê wan bisekine yani ser terbiya wan bira ji însan hez bike hezkirin û bira zirare zirare meriv negîje yekî ez demê ahlaqê pêxemberê heye mesela ji min re bêjî pêxember çawan in însanê baş çawan in heyatê de zirare wan negihîşte yekî ji însan hez dikin hesûdiya însana nakin evana tevekî ji nava mala malê de meriv hîn dike yani meriv li bazarî xwe mesela Di pişt kesî de xeber nede. Heta ji meriv heve meriv zirarê nede kesî û meriv neyle zarokê meriv ji zirarê bidin kesî. Ez bawer dikim tiştê din ê jiyanê de pir cî digirin. Yanî mesela tu dibînî yani ez bara yek bawermend im ez ji ser wî xeber dim. Yani tu dibînî diya wan wan dişîne hemû qursa wan hemû mesrefa dikin ser wan. Feqet tu dibînî şiyar nake mêje şeveqê em bêjin mesela. Divê bira Here mektebê herî baş, bira ezbûnê wan tevek baş bin. Feqet wexta me jî divê bira qîza mendikî neyê razê mesela. Feqet ew dîsîplîn yanî bi alê manevî de jî bi alê dunyevî de jî wexta dîsîplîn tune vê, wexta gevşek bêlin, wexta telefona em bêjin wê telefonê bistîne, wî bide destê wî bi ser ehlaqî û nesekine paşiyê de pir giran dibe tu bikî nekên dî çênabe. Pir dereng dimîne. Ji ber wî wexta ku hê biçûçik ve Heta ji meriv he meriv serê bisekine. Yanî meriv temamê jiyana xwe bide. Bi taybet hetanî heft salî. Çunke hin tişt inê rû dinê cî digire tu nikarî biguherînî. Em nebêjin kirmê şîrê heta pîrê. Saet xweş na na na. Heta wê çaxê temam kin ser rast bikin piştî wê saetê ew tiştek nebe. Dem jî demeka pir talûkê ye. Mesela di hedîskî de temamê vê dema anê tîne ziman divê ew ê ro were kole ew ê xwe yê xwe wênin ser jiyanê. Yanî Bi tirkî divê köleler anne babaların doğuracak yani. Yani indi em ji wan re bûne kole. Em xwiyê wan ew ne xwiyê me ne. Em dê û bavê wan in ew ne dê û bavê me ne. Merivên ki hewcê agahdar be, dîsîplîn gerekî hebe, gerekî sînor hebe. Hem ji bo xwe hem jî ji bo jiyanê, ji bo însanê din e gerek zanibin sînor heye yani. Vêka temamê pirsgirêk wexta televizyona de jî temaşe dikin, zarokê ku sînorê xwe nizanin tev ji wan dertê. Xwedê ji te razî be Hoqa. Wey Xwedê ji te jî gelek gelek razî be. Wala em têr gelek tiştan wisa dilê dê bava û zaroka înşallah rehet bûye ji vê derê. Ez gelek gelek spasî xwe dîsa bilêv dikim. Spas xweş em Wey spas dikin. Pervîn Atakan mala we dîsa ava bi dengê we hîn hîn dîsa xweştir bû. Bînêrên me tabî em divên hezkirin him hûn dê û bav ji zarokê xwe hez bikin zarok hûn jî qedrê bidin ba dê û bavê xwe û wisa wê hezkirin jî di nav malê de peyda bibe. Me vî şeklî got tadê li kesî nekin sînora xwe jî bizanibin. Kontrol pir muhîm e û piçkî bi sebir bin Xwedê ji we razî be. Ez zanim piçkî zehmet e di vê jiyanê de di vê teşqeleyê de lê belê sebir her tiştî çareser dike. Hezkirin jî bi pê re tê ji xwe. Bi vî awayî ew ê jiyana we geştir xweştir bibe. Vî şeklî me got hadî em xatir ji we bixwazin wî qasî bi xatirê we.